Temaşevanên hêja êvar baş. Bi navê Peyv TV û Çarpel Medya xêratinê we teva dikin. Hêvîdar in ku îşev em şevek xweş bi hev re derbas kin. Hevalê me Mîrza Eker mixabin li Kurdistanê yê gerek ew bêjer bana îşev wek hertim. We jî mêvanê sisiya ba ma lê mixabin îro ew ne li vir e. Ez ê têk em şûna wî de wek bêjerekî wezê pirsa ji her du mêvanê xwe yê ezîz ir bikim. Du mêvanên me yê ezîz henin, em hez dikin ana verin ser ekranê. Her du hevalên hêja, heval Menal Hisko û heval Qehreman Mer'î hûn her du bi xêr hatin. Em hêvîdar in ku îşev em şevek xweş li dar xin û em karibin zanyariyên baş bidin kesên temaşevan. Belê, mêvanên ezîz, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya, wek ku em dizanin di vê dema dawî de gelek bûyerên balkêş çi li Sûriya, çi bi gelemperî, çi li Kurdistana Rojava bi taybetî çêbûn. Lê berê em herin va xala cihê xemgîniyê ku va çend rojên dawî me gelek insanên hêja winda kirin. Mîna îro ro îro mamostayekî hêja zanyarî zanyarek bû û nivîskarek bû û wergervanek bû bi navê Celal Zengebadî koça dawî li Kurdistanê kir û doh jî hunermendekî me yê hêja bi navê Ebdulqadir Sileyman wî jî koça dawî kir. Bi rastî xisarete gelek mezin bû ji bo me Kurda. Wekî dî jî hunermenda hunera çak Semer Dirê'î ew jî berî sê çar roja wefat kir û pêr hunermendek me yî dî bi navê Sittar Elî wî jî koça dawî kir. Çar zanyar û rewşenbîrên me yê Kurd me ji dest winda kirin. Em hêvîdar in ku Xwedê û Abdulovanê xwe şa bike û û dilê miletê Kurd saxlem bike. Her wekî dî jî du hunermend, yek hunermend bû, yek helbestvan bû, dostên miletê Kurd, her du jî ji Iraqê bûn. Hunermend Yas Xidir ê ku ji bo pêşmerga stira ew jî koça dawî doh kir û berî wê jî helbestvanek bi navê Kerîm El Iraqî ewî jî helbestek wî dirêj ser Kurdistanê heye û dostê miletê Kurd bû wî jî koça dawî kir. Xuya qedera Kurda ku kesên baş ji nav me dibin çi Kurd bin çi dostê Kurda bin. Wek ku me got du mêvanên me yê ezîz henin, Menal Hisko çalakvanekî me yê zîrek e û her tim jî helwesta xwe baş tîne ziman li ser kanalên Kurdî û wekî din jî Qehreman Mer'î ew jî siyasetmedarekî me yê hêja ye û parêzerek e. Ez ê hinekî kurtejiyana her du mirovan ji we re bêjim mêvanên ezîz da ku hûn wa baştir nas bikin. Mamosta Qehreman Mir'î sala 1958 ji herêma Aliyan li Kurdistana Rojava ji dayik bûye. Xwendina xwe ya parêzgehî li zanîngeha Şamê tewa kiriye. Gelek karê karbidest bû li cem hikûmetê an jî li cem wezîfeyê dest hikûmetê di bîrên neftê li herêma Remêlan li wir kar dikir. Wer wekî dî jî mirovekî hayê wî ji kêşa kurdî bi gelemperî hebû ya siyasî û ew endamên komîta navçe li Partiya Yekîtî Kurdî Sûrî bû berî ana ji 2008 heta 2018. Lê piştî perçekirina partî ewî dest ji karê siyasî berda û paş re li vê dawiyê bû komek ji xwe re çêkirin wî û çend kesên siyasetmedar bi navê Xwebûn. Îro ro ew endamê heya bilind e di vê tevgerê de. Wekî dê jî koçber bû hat Elmanya sala 2014. Mirovekî gelekî zîrek li ser Facebookê gelek helwestên xwe dinivîsînin û helwestê xwe û nerînên xwe yî siyasî dide xuyakirin. Kek Menal Hisko wek ku berê ana me got çalakvanekî siyasî her tim helwesta wî hazir e di warê şerovekirina siyasetê û bûyerên ku li Kurdistanê çêdibe. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji malbateke niştimanperwer in. Ev e bûye 34 salî li gor ana me bihîst li gor li bajarê li welatê Swêdê dimîne ji me ji koçber bû ji welat. Di vê dema dawî jî me bihîst got kongerê PDKS Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriya li Hewlêrê hazir bû. Wê çaxê min çend pirsa jî derbarê vê meselê jê bikin. Wek me got îro li welatê Swêd dimîne. Mêvanên ezîz kesên ku li me temaşe dikin û komentarê xwe dinivîsînin xwişka ezîz Fatma Yusuf Mihemed Sidîq Şernexî hevalê me Mihemed Ebdê Bahoz bavê Şahan hemî hûn bi xêr û xweşî hatin Ehmed Mîrza Feriya Nûdam Hûn hemî te bi xêr û xweşî hatin. Bê guman em ê li we jî li komentarê we jî guhdar bikin. Heger pirsên we jî çêbibin em ê wê çaxê wa jî bînin ziman û ji mêvanê xwe re bêjin her wekî di Îbrahîm el-Huseynî te jî bi xêr hatî biraziyê delal. Baş e em ê dest bi pirsê xwe bikin mêvanên ezîz. Em ê xala yekem Kek Ozan jî em ji bîr nekin ku li backstagê karekî baş ji me re dike. Silav û rêz ji bo wî henin. Xelkê me yê Bakurê Kurdistanê ye. Em hêvîdar in ku îşev em û we em û wî karekî baş ji bo we bikin û tişkî baş pêşkêş bikin. Belê temaşevanên hêja carek dê hûn bi xêr hatin hemî kesên nû ku silava ji me çînin û êvara me jî xweş dikin baş dikin silav bo we jî bo we teva. Em ê dest bi xala yekem ji programa xwe bikin. Şerê di navbera Hesedê, Hesedê an jî Hêzên Sûriya Demokratîk û beşên Encûmena Leşkerî ya Dêrizorê hinek eşîrên hinek eşîran berdewam e. Digel ku îro nûçeya dawî hat digo Hesedê bajarê Dêrizorê rizgar kiriye. Pirsê em ê dest ji kek Menal bikin ji ber ku ew gelekî hij Hesedê dike û em ê karibin tiştna baş derbarî vê meselê bînin ziman. Kek Menal yanî ev şerê ku dawî çêbû di navbera Hesedê û ev eşîrên Ereba gelo ev yanî şerekî navxweyî ji ber ev eşîrên Ereba beşek jê Hesedê bûn an jî beşek jê rêveberiya xweser bûn. Gelo ew e an jî na şerekî di navbera Kurd û Ereba de ye an jî na şerekî di navbera ecenda de ye. Ecende yanî hinek ev Ereb xwe nêzîkî Îranê dibînin û Hesedê jî nêzîkî Amerîkayê. Ew dibêjin şerê Amerîka û Îranê bi rengekî îndîrekt, bi rengekî ne mubaşir, ne yekser va bi kar tînin û vî şerî dixuliqînin. Gelo nerîna te li ser çi ye? Çi zanyariyê te derbarê vî şerê ku çêbû heye? Kerem bik. Di serî de rêz û silav ji bo de mêhvan li cem we, gelek silav ji bo hemî temaşevan e, ji bo mamosta Qehreman Mer'ê. Bi rastî pirsa te te dît ji ber ku gerek em wextekî kin bidine meselê lê pirs bi xwe jî pirseke pir giran e yanî tiştê ku navçê deverê de îro tê avakirin lê ez karim bi kurtayî wiha bêjim dema ku tu werê esasê malekê bi şaşîtî ava kê divê tu hesab bikê ku yê xanî di pêş de bi ser xwe de bihêrivî. Yek jê dema ku em bêjin qesed wextê ku heke xwedî proje bane û heke xwedî projek siyasî bane û zanîba bê armanc û daxwazê Qesedê yan jî kê berî wê wextên vegerin wextê ku tên. Îdara seladarî hate avakirin, ew seladarî ser ci bingehê ye û daxwaz çi ye? Em ê îro negihabane vê qûnaxê ku em di bin navê ecindatna de biaxivin, ew ecindat bi rastî jî kê dûrî waqi'in. Yanî weke nemûne yek jê curmek îro tête kirin, curmekî dîrokî ye dema ku kesek bêje şerê Kurda û Ereba ye, ev Peyv bi xwe peyva kesê rasîzm, kesê fikrê efleqiyê, be'sîtiyê, kemalîzmê, kesê dijminê gelê Kurd ev xwestin ku van gotina bi kar bêrin ji bo yî xatirê ku rûwekî dî Tirkê bidine xuyakirin. Bi tersî dîrokê ku di dîrokê de tim û tim miletê Kurd ji bo yî Tirk û Ereb û Farisa weke milet hurmet girtiye û tu derva ev duruşmê dûr ji rastiyê neanîne ser zimanê xwe. Di do îro roj wextê ku em rastiyê meyzênin ji avakirina îdara zatî heta weke îro metmetîk em li ber çava dênin çi xasî fêde gihandiye ereba xisaret li kurda kiriye ez bahwerim di vir de jî kî em zilmeke dîrokî dikin ku em werin terefekî li ser miletekî hesê bikin ku ew ê xwe jî bû karîse li serê wî miletî û li hemberê wêna dema ku îro bi eşîrê Dêra Zorê û deverê dîtirkê derdikevin Bêjin bê şerê me li dijî înfîsaliya ye gelo 20,000 keç û xortê Kurda di Dêra Zorê û di Reqqa de û di deverê dîtirkê de ji bo çi hatine kuştin? Ez bi xwe di destpêkê de heta weke îro li dijî vê nabûm. Gereke miletê Kurd zêdeyî erda xwe şerê xwe nebiribana. Tu heq û tu mafê tu rêxistinekê nîne di bin çi navî de mabê, Qesed dibê, Mesed dibê, Umma Dîmoqratî dibê çi dibê, heqê wê nîne herê di welatê di bajar û gundê Ereba de hukum bike di bin siha çi dema bê. Lê ji ber ku proja Qesedê projek eskerî bû, projek ne siyasî bû, Amerîkiya ew bi kar anîn li şerê dijî DAIŞ'ê û ji ber vê jî kê qelenê keç û xortê me bi rastî wergirtin. Ema îro roj tiştê ku çêdibe di neqebê nawa û meclisa eskerî di Dêra Zorê de, yanî weke dibê mal bi xwe bi xwe bi serê hevdû ketiye. Em îro werin rûnin welahî evî bi vî re danûstandin kiriye û evî bi vî re kiriye, em ê di vê dêre meyzênin ku em xapandineke mezin li miletê xwe dikin, em rastiyê nabêjin. Yanî wekî nemûne wextê ku di Ên Îsa û Minbicê de Qesed û leşkerê Sûrî li dijî grûpê Tirka derdikevin. Wextê ku di bakurê Feratê de em dibînin ku grûpê Ereba û Nîzam li dijî Qesedê derdikevin. Ji aliyê dî Tirkê ve Îran û Amerîkî di bin tawlê de hev levkirin û dîtinê wa bi hev dû re hene û îtîfaqiya dawî ji bo yê xatirê wa girtiyê winda di Îranê de ku bêne veşartin ya sisiya Amerîkî tu derba ne bi hacetê Qesedê û ne bi hacetê eşîreyê Ereban e dema ku bixwazin di Îranê bixin, yanî di vê derê de di muadelê de Îran nisbetî qeweta Amerîkî nabe yek ji sifir heta ku karibê vê bike. Ema heqîqet çi ye? Heqîqet rast e. Wextê ku dibêje îro ê weke Brahîm el Hewaş ya êdî Tirkê ya ê ku têkiliya bi nîzamê re hene 100% ê ku têkiliya bi teşeyîê bi Îranê re hene bêguman ê weke Newaf el Beşîr îro ku bi mixalefê û bi Tirkî re ne bêguman. Lê Ya herî giring ji bo me miletê Kurd ev e em rastî ji kolanê erebî re bêjin û em ji ebrayê xwe yê ereb re bêjin Ibnu heger win werin qesedê înfîsalî hesîb bikin win çavê xwe ji rastiyê digirin win bêûjdaniyê û bêdemîriyê di heqê miletekî de dikin ji ber ji kuştin û ji wêrankirinê û ji talankirinê û ji tecrîda îcbarî ji 20,000 însanê me Hemîd Reqayê Dêra Zorê û Hecîn û deverê dîtirkê de dema ku namûsa wa parastin jinê wa parastin û însanê wa parastin Îro vê cejn nû re hatine bêjin el kurdî înfîsalî lê dîse jî ez têm û divegerim nayê wê manê ku heqê Qesedê heval ji tiyê darkeve yan jî Mezlûm Ebdê îro biaxivê li gor axaftinay qenata erebiyê re mixabin yanî bi rastî jî kê yek gotine tewşe û mewşe û fêde tê de tune bû ji ber rastî eva heqê Qesedê li deverê ereba tune heke xwe hêze kurdî hesê bikê û heger ne hêze kurdî ye jî kê welew ewa got ku min ne kurdin jî kê û tişkî kurdî tê de tune bi sedê cara jî gotina û nisbeta Qesedê îro zêdeyî 75 80 ji sedî ereb in. Ji ber vê ez dibêjim proja bê bingeh ê mal bi ser wa de bihêrivê. Belê, gelekî spas kek Melal, bi rastî te gelek tiştên balkeş gotin. Em ê berê xwe bidin mamoste Qehreman Mir'î. Kek Melal dibêje şerekî navxweyî xuyayê tiştekî wa heye ev mesele çêbû. Tu çawa vê dîmenê dixwîne? Yani bi rastî kesek wilo matmayî dimîne û çima ev şer çêbû, çima ana ev şer çêbû? Heta hinek dibêjin yani belkî ev mesele nerîn dûr bijî dibêj ber ev tevgera ku çêbû li Swêda û tevgera çêbû li Idlibê di vê dema dawî li dijî Beşar el-Esed wa xwestin ev şerê ha bixuliqînin da ku yani fokus her ser vê hemî nerîn her ser wê. Niva şerek di navbera Kurd û Ereba çêdibe. Mesela Swêda ji bîra bikin, mesela Idlibê ji bîra bikin. Gelo çiqasî ev gotin rast e? Destpêkê silav û rêz ji we teva re, mamosteyên hêja, Abdulbaqî Ozan Menal. Ez bînerên hêja jî spas dikim ku îro li me guhdar dikin û li me dinerin. Ez tabloa siyasî bi rengkî dî ne bi rengê ku ragihandin îro bela dike ez dixwînim dirbina jê mirov wêne dixwînê û mirov li gotina dinerê. Kerema xwe renkî dengê xwe ez bawerim deng wê kêm e renkî Dengê min çawa ye niha? Ana baştir belê ana baştir. Kerem. Ew problemek ji bo deng heye. Belê nana deng tune baş baş ana deng baş. Kerem. Belê. Wek Menal Kerem kirî ew encûmena leşkeriya Dêrazorê beşekî ji Qesedê bû. Dema ê min bi hawariya min de dema ku ew ragihandin derket ku Amerîkî dixebitin hozên Ereba li nav wa dixebitin ku ertêşekê ava bikin ew hêzeke leşkerî ava bikin cida ji Qesedê. Wilo diyar e ku ev encûmena leşkeriya Dêra Zorî ya ku tê naskirin bi navê serkirdeyê wê Xebîl navî çi ye ew na xuya ya ew têkilî wî hebûn bi wa hozên Ereb re. Wê Azad Ibrahîm ew ne İbrahim el-Hefel, Ahmed el-Xebîl Ahmed el-Xebîl Ahmed el-Xebîl lînu girtina wî û deh serkirdeyên encûmena leşkerî re dema ku Qesedê dikarî bi wana bikişînê xefkê û dest ser wa deynî. Ew ji bi wer wê dest pê kir. Ew girtina wa deh kes bi hevdû re tê watek tê heye. Ew wate in û ema wa kara xwe dikir ku cida bibin ji Qesedê û têkiliyê xwe bi taybet bi Amerîkana ve bikin. Lê Qesedê kesekî qebûl nake ne di bin sehwana wê de kar bike. Û duh Rêzdar Mezlûm Ebdê got ku heta têkiliyên Amerîka dema ku serokê hozên Ereba ware dirûnin di rêya me re ye. Ew ragihandina ku berî niha yanî çawa ew hêzên wa li Mexawîr li Sewra hene li aliyê Sehrayê belê dixwestin hêzekê ava bikin û Qesedê ti cara qebûl nakî ku hêzek hemberî wê rabe. Ew dibêjin me pazarê şehîde daniye û berî ji xwîn xwîna keç û xortê Kurdan û Ereban jî dibê helî dibê em ê serkirdayetiya leşkerî bikin û a siyasî jî taban. Lê ez dibînim di qonaxa derbas bû. Hebûna Qesedê û berî wêna YBG û hêzên siyasî ew rêveberiya xweser heta 2014 destwerdanê wê di Kurdistana Rojava de alîkariya wê bi rejîmê re piştî DAIŞ'ê 2014 de kete projektê Amerîkî de û hebûna wê îro li Dêra Zorê ser wî esasiye ser wî bingê ye. Em ji bîr nekin û hemî bajarê îro ku serê xwe hildan wa hozad û kesê ku ji aliyê Rojavayê Ferat jî derbas bûn wek ew kesê navê te wî gotî û kesê dî jî hene û mîlîsyên Îranî û rejîm û taban alîkariya istixbaratê mîtê Tirka ekîd heye yanî destwerdan heye di hemî aliya de û heta yanî belkî laşê leşkerî jî carna jê ixtiraq dibe ji qîbrê mîtê Tirkî ve wan dizanin ew şerê drona û kuştin tiştê dî lê ez dibêjim ew hebûna Heqil Umer ya petrolê û Konîko ya gazê hişt parastina wê û gefên rejîmê û milîsên Îranê û Tirkiya ev operasyona hene ev tiştê ku encûmena leşkeriya Dêra Zorê re çêbûyî û ev şerê îro jî ji bo parastina wê devera ku aboriya wê xurt e û hemû kes çavê lê ye ji Rûsa bigire heta digê Îranê digê Tirka. Ji va çîrokê ku em ji hevdû re dibêjin mestir e mesele. Îro. Wek wek çi em bînin em dibêjin ew herdem em dilê dilekê safî wek Kurd Kurdistanî kesê pak em li hevalê xwe û miletê dî dimeyzênin bi rengkî aştiyana û dilpak. Lê dema ez ê wek nimûne bêjim ji we re. Dema ku îro kesê rewşenbîr û şoreşger û di opozîsyonê de û kesê re kibar dibêjin nû ev înfîsalî ne. Baş e. Her milet. Dema got bûyerek çê dibe ku bûyera Dêra Zorê miletê Kurd kine hembêz û ber ji xwe re û êrîşa di avînê de. Wek nimûne ez ê Kerkûkê bêjim. Ma Kerkûk baş e, ne Dêra Zorê ye. Kerkûk dîrokî dîrokiyên dilê Kurdistanê ye. Wek Serok Mela Mistefa gotî dilê Kurdistanê ye. Gelo brader Qehreman ez ê te qut bikim li vir. Gelo ti girêdan navbera bûyerên ku li Kerkûkê çêdibin û bûyerên îro Dêrizorê çêdibin heye? Wek siyasetmedar Heye heye bi qasî ku destê mîlîsên Îranê tê de heye. Mîlîsên Şîî Heşd Şîî li her du devera heye û li her du dereva jî xist. Û ji bîr nekin kesê mustewtin, kesê bi zorê hatine nav erdê Kurdistanê li bajarokê Hewîca ê ku bingeha Daiş bû. Wê di hicûm kirine xwepêşandanê Kurd û kes û şehîd ketin çar xo çar kesên me. Ez wek nimûne min behsa Kerkûkê kir. Piştî sih salî ji federaliyetê û piştî wê şoreşa pîroz, şoreşa Eylûlê heta weke îro întîfadê serhildana 91ê û hembêza Kurdistaniya ji hemî hêzên Ereba re û ji hozên wa re û serokê eşîra re û ji kesê siyasetmedar re û ji ehzaba re û ji partiyê wa re Xedr bi Kurda dikin. Kesek miletê ku îro dagîrkerê Kurdistanê em ne hemî miletê berî dibêjin bes kesê ku îro desthiladariyê dikin hiç cara bi çavê vekirî û aramî li Kurda nameyzênin. Ezmûna ezmûna Kurdistana federal ber çavê me ye. Em îro di heyva Êlûnê de ne. Bîranîna şoreşa Êlûlê ya û referandûma 25 Êlûnê. Hûn zanin piştî wê qa xirecerê cêşê li Iraqê çû operasyonek wek bijê emeliyatin İbrahim Xelîl kirin çi binê de wê devera ser sînor cêşê Tirkî re yanî xwest kin ku derviyê Kurdistanê re îştiyah bikin. Ji gelî bira em ne em mubarata çi ji dijminan re qedmîne. Em ti cara em 300 ton iştigalî em biştexilin ne hemberî sûretekî ya tehrîdî ya ku îro dema ku di wecihê miletê me de dirûn. Simeseta Qesed îro munsecim e ji rewşa xwe re û xwe dibînê xwedî rolek parastina wê deverê de ew dever diraviya wê hemî jê ye û bêtethiyatna mezin me kirine em dev jê nabirdim sehlayî. Ji bo wilo ez wek wa kesê ku ez dijî wê destwerdanê ji dervî deverê Kurdistanî bûm. Lê piştî veqa qurbaniya ji bo çê wê dest dev jê berdin. Ev jî gelek giring e ji me re. Dema ku îro karin muracehekê ji xwe re bikin, karibin kesên resen ji wa malbatê serok hêz, serok hozê eşîra himbêz bikin, ew siyaseta wa ya çewt ya komîn û momîna rakin îro irfekî ereba heye. Ew çanda wa cidayê çanda kurda û bîrêwerî wa cida ne. Karibin îro rêveberî sivîl medenî carê ava bikin û dest bi ava birdin. Bila ew îdara xwe bikin. Em aslan miletê Kurd miletekî azadxwaz e, miletekî rûmetxwaz e û rûmet e. Bila rûmeta xêrî xwe jî bigirin. Ya me esas ev e. Em lê vegerekê bila ji xwe re çê bikin. Dema ku îro qeda wek mamosta Mala gotî em di em di welatê xwe de û di celda xwe de gundê xwe de têne qedexe kirin. Ji bilî îdara ya PYD'ê. Lê nayê wê watê ku îro em di hemberî dijmina û dagîrkê Kurdistanê em wisa wê ser pirsgirêka xwe bikin. û spas. Gelekî spas kak Qehreman. Kak Menal ez ê gotinê mamoste Qehreman cî bînim. Digotin berê ana yanî planek heye ji Amerîkana re wego Hesedê heye an jî Qesed li rojhilatî Feratê wê li bakurî Feratê ew jî hêzeke nû taze wê çê bikin ji Ereban. Bes ereb ji ber ew ereb piranî ereb li wê herêmê nin Dêrizorê bi Reqa bi û bibe ew jî dibin hêza an dibin siya Emrîkana de. Gelo ev tiştê got çê dibe wek ke qehreman got yanî ew înqîlabek eskerî ye ji hundirê Hesedê li dijî wan yanî ereb li dijî yek em bêjin berpirsên Hesedê nin an na tişkî dî heye ecindê mesela Îranê wek got heval qehreman cindê Îranê ne ecindê Tirkiya nin ecindê rejîmê nin Emrîkan bêdeng maye gelo tu vê dîmenê çawa bi çi rengî dixwînî çima wiha Di destpêkê de ez bi rastî gotina mamosteyê hêja Qehreman dema dibêje me li wê derê xwînî da yewandem ji wê dê nabe ez vê gotinê gotinek dibînim gotineke bi rastî di siyasetê de wer nayê dixwendin yanî ji ber ku ewelen te îstîşade bi Kurdistanê kir û te bi Kerkûkê kir yanî cenabê serok jî kêwxtî Amerîkiya jê xwest ku bikevê Mûsilê de û bikevê deverê dîkê de ku em zêdeyî sînorê Kurdistanê derbas nabin. Ji bo hesasiyeta miletê dî Tirkiye û mewqif wê te tê xuyakirin. Di do dema ku te 20,000 insanê me dane dêra zorê te hat te nehatiye ji kolanê Kurdî nepirsiye û te ji kesî ne istisna çê nekiriye û kesî tu nefewdandiye aslan ku te keçê xortê me deverna de bitê kuştin û tu zanê ku ew dever mafê wê naye. Sisê gelo em vê pirsê tim û tim em nizanim yanî çima em ji xwe nakin. Gelo Tirk û Ereb û Faris gihane wê astê ku bibin demokratî û umma demokratî haliyeteke ji van mileta evana disabe mustehîlata de ku em karibin xewna de jî tê bibînin. Ema nisbetî pirsa te û Amerîkiya ke ku Amerîkî ne dijî miletê Kurd û berjewendiyê miletê Kurd in. Amerîkî bi mafê xwe re ne yanî mafê xwe ekonomî di Kurdê de hebe û hicûma Kerkûkê ku bi hemerê Amerîkî dema di Oktoberê de Firdeyê de wextê ku hicûm hate ser piştî mesela îstiftayê hinceta ku çima Amerîkiya çavê xwe jê girt Ji ber ku di vê derê de heta weke vê saetê em difikirin inu Îran û Îsraîl û Amerîkî dijminê hevdû ne, me'el ilm di rastiyê de dostê herî nêzîkî hevdû, dîrokî û di pêş de Îsraîl, Îran, Ewropa, Amerîka ye. Çima? Ji ber ke ku hilfê Şîî talema di mantîqê de heye, ê aştî di mantîqa Sunna de tune bê, ê Ewropa û Amerîka karibê berjewendiyê xwe bi kar bêne, ê karibê neftê û sîlahê xwe bifiroşê bi asanî. Lê wekî nemûne wextê ku tu destûra Kerkûkê bidê û Kerkûk vegerê ser Kurdistanê û dewletek bê te'lankirin û dewleta Kurdî bibê hewşek, dîwarek weke dîwarê Îsraîl di neqebêna Sunna û Şîa de, wê çaxê Sunna ne bi hacetê kirîna sîlah in û ne bi hacetê elaqatê bi Amerîkî ne, ê aştî û aramî û demokratî tevê meselê de. Ji ber vê jî em dihiya meşarî'a ne qurban, em ne dihiya got dijî me ne ji ber ku navê me Kurd e. Ev nuqte divê zelal bê. Û sîraa şîî û sunnî, talema navê şîî û sunnî he îza yanî ne ne mesela Siûdiyê xetan misteqîman la yelteqiya we ilteqiya fela hewle wela. Na na ilteqiya nabin. Ew na talema mesalihe ne ilteqiya nabin. Di vê derê de keko wextê ku Amerîka bixwazê wekî nemûne piştî te Sedam şikand û Paul Bremer ew bû ê ku cêşê Iraqî ê ku esasê wê na welew cêş Şîî bûn bes dibat û serok û istixbarat û hemû Sunî bûn ê cêş nehê rivandibene. Çima? Çima wextê ku cenabê serê serok got ku wextê hûn cêşê Iraqî bihêrivênin wê çaxê we dewlet hêrivand yanî dewlet nema û heqîqet îro va li ber çava. Dema ku îro Amerîka bixwazê di menatiqê Sunna de Ji Iraqê dest pê ke heta bi cem ma. Cêşekî sunnî ava kê û qeweteke sunnî bête avakirin ez wasiq im ew qeweta sunnî ê karibê meşrûê Îranê go ji Tehran û dixwazê di Şingalê re û derbasî heta di Meyadîn û Dêra Zorê û derbasî Şamê û Dahiyê bê ê karibê wê qa mentiqê ji destê wan derxê û ê xweşikayî jî mesalihê wana pêk bênê lê evê di misteqbel de bê xeter li ser Îsraîl. Misteqbelên çawa yê bê Îsraîl? Yanî niha neyê ku şîarata li dijî dewleta Îsraîl didê ji Ereba û dibê wê di behrê werkin ê xeter li ser Îsraîl. Ê ku destê aştiyê dirêj dike, ê ku dibê em levhatinê qebûl dikin, ew in ê xeter. Ji ber çi ew ê xeter in? Ji ber ke ku were mê aştiyê kin weke mesela Enwer Sadat ser esasên erd muqabil selam, erdê me bidine me mê levdûkên. Îzen ev na. Çilo yê Îsraîl destê Îranê ji mentiqê xwe dike? Ê çilo destê Hizbullah ji Libnanê hilênê ku vê serêşiyê çêneke? Bê çawa ew ê bi xwe Hemas û Hereket Cîhad bi xwe ava kiriye bi destê îstixbaratê Îranî û Îsraîlî meşrû di vê derê de Amerîkî qurban ne dûr e bixwazê weke mesela Efxanistan û Talîban e weke mesela Qaîda. Di vê derê jî grûpekê li dijî grûpekê bi kar bêne. Yanî ev diayetê ku derdikevin wellahî Qesedê ji Amerîkiya re gotiye em li dijî Îranê şer nakin. Yanî em xwe vêna nexapînin ke ku em kî ne nisbetî vê ne ku em xwe kêm bînin weke milet na wekî milet em xwedî tarîx in. Ê mehlêlin jî mê careke dî welidin û mê çêbin. Ev ne mewdûekî dî Tirkiyê ye. Ema mewdûê heqîqetê îro li ser erdê yanî quwatê Wagner Derma ku xeta xwe derbas kirin, derbasî mentiqê Amerîkiya wana bûn we dît bê çawa bi teyara ew şewitandin, bê çawa çi new'ê sîlah li wan xistin ew qedar. Yanî Qesed û Mezlûm Ebdê û Mela El Hesbo em ê bêjin Amerîka na Xwedê li dijî Îranê şer nakin. Rast e wextê ku ji wa bê a ji ber ku proja Qendîl e. Proja Qendîl bi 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 Îranê re ye, bi mala Talebanî re ye, di Kerkûkê de ye, bi Heşda Şe'bî re ye û camêra neveşartiye û ji ker û zelal dibêjin yanî. Yanî bi sedê cara derketine gotine em di vî meşrûî hala de ne û îşê me ji meşrûî di Tirkiyê tune ye. Ev nemûneyê vê li ser erdê pir in, em nehatine ser vê nîqaşê bikin. Ema nîqaşa heqîqî û esasî Amerîkî di deverê de dixwazin keko tim û tim quweyê muwazî ji hev dûr hebin. Qewetekê li hemberî qewetekê çêkê. Baş e ê go ê go Qaîda çêkir Talîban xuliqand. Ê go Talîban xuliqand Eymet Zawahirî dîv rişand go bêje nefsa wa qadetê wa ji meydanê hilênin. Yanî ev siyaseteke îstixbaratî ye. Talama tu di siyaseta îstixbaratî û lêzikê eskerî de yî, îzen tu projeke vala yî. Tu tê hesêbê di mefhûmê am de emîl, murtezîqa. Divê em vê tismiyê jê fedî nekin û bi rastî û zelal bêjin. Di mefhûmê siyasî de qurban, di mefhûmê siyasî de Nemûna wê heftê şerê heftê û sisiya wextê ku Îsraîl ji Berzanî xwest ku li dijî Iraqê şer bike got heta ku şerê te û Iraqê berdûr hebe yan jî Sûrî qesdan pê û Ereb alîkarî dike ez tu derba şer nakim. Ji ber ez ne emîlek im ji ji devereke terefekî Tirkiyê re ez dewza miletekî dikim keko. Qesed ez min milyonek şehîd di ber de dabê û 20 milyon şehîd tê de dabin û min Kurdistan siê jî li ser kiribê tu mafê wê di Dêra Zorê de mîne. Ne got ez dîfaê di ber Xebîl de dikim û Ehmed el Hifil de Brahîm el Hifil na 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 ew ereb li nav hev de ne keko. Te çi ji wayê Daiş dixwazin bere Daiş bênin. Nesra dixwazin bere Nesra bênin. Xwezîn bi dît îmaret Ebû Cehil ava kirin. Ma xwe ne şuxlê min e vê cê yanî ez vegerim ka ne karê te li wir tune. Te şehîdan te heqê wa wergirt. Trump hişkere ser televîzyonê kir. Kurd ne milyaket in, Kurd jî şeytan in. Bibûre belkî min dirêj kir qurban. Ya te dirêj nekir bes min dixwest pirsekê bikim. Ew dibêjin sînaryo key îro ro Emrîka dibêje wê Sûriya wê perçe bike. Fejana vê hazir dik wek kantonata hazir dike. Ev Erebê Rojhilatî Feratê ew jî dixwazin ji ber Erebê Sunan in dixwazin dewletekê ji war çêkin. Yanî îro bi xwend ku Brahîm El Hibil dibêje grûpek ji me Erebê Sunna yê eşîrê vê mend herêmê li Îmarat civiyan in bi Emrîkana re û dibêjin em nema yanî divê em ji qesed vê veqetandin ev herêmiya me yê piraniya we Ereb in em ê îdara xwe bikin. Her wekî dî jî yanî weke wek bala xwe kişandibe em ver em xelkê em bêjin em bivê nevin xelkê Sûrî bi gelemperîn in li Swêda Ev cara yekem e ku li dijî rejîmê derdikevin wekî dijî ala xwe re dadikin. Ala dewleta duriziya li Sûriya. Dêmek planek heye. Yani ev mesela vê şerê hanêkê ne bes veqetandina Ereba ji Hesedê de ye na planek xurttir heye ji belkî ji Hesedê mestir be ji Rêveberiya Xweser mestir be. Ka tu çi dibêjî derbarê vê? Baş e qurban, baş e qurban gelek sal heker Amerîkî bixwaze ku di wê derê de bi rastî jî kewket bê Sûrî parçe bike îzin cehze muxetet. Başûr îro dewleta illeh ne mu'teref a. Emma ke îro wextê ku tu li Başûr dimêzênî na baş e wextê ku Amerîka hatiye sefareta xwe ya herî meztirîn sefaret di alemê Şerqul Ewsat wextê ku dewlêr de ava kiriye. Wextê ku îro ke ke bi şehdebûna dewleta Êno îro Başûr di hikûmeta xwe de em nabêjine te milyaketa, em nabê tiştê xirab jî nînin. Lê ka Imran, ka avakirin, ka xweşbûn, ka demokratîtî, ka ceraid, ka televîzyonat. Yanî îro dewletek ava bûye. Temam bere Amerîka dam bike dewletê dûr ava ke, Sunna jî di wesat de bike dewlet. Heddê Şîayê ku karibê Xez'elî û Mez'elî karibê hicûmî deverê bike yan jî kê kesekî xwe bike deverê de. Îzan xetê bikişênê heta bi Sûriya jî ke û cahiz e, meşrû cahiz e. Keko. Xwe wextê vê planê nehatiye. Çima wextê vê planê nehatiye? Mecê dema ku Biden li derveyî siyasetê bû, ne reîsê Amerîka bû. Digo digo xewna min e ji gote cenabê serok got ez jî kê berî ku ez mirivam te re dewleta Kurdî dîtibana. Bes îro di hikûmetê de me ka te ne dewleta Kurdî te dît, te hicûmî Kurda kir. Te te tiştê heyî ji destê me derxist. Yanî te îro te paş de veke. Keko siyaset masalih in, siyaset ne li ser exlaqiyata ava dibe. Siyaset ne li ser nehtê ava dibe. Niha ji vir e çima ez dibêjim qesed wekî nemûna yan jî kê ez eslen muîbe got bê qesed ha îşê qendîl, îşê PYD, îşê me li Dêra Zorê çi ye? Xelas pirseke marûf e. Xeyo hidûdê me tirba Siltan Brahîm e. Belê. Zêdetir xeta hidûdê. Baş e Qesed, Efrîn çû, Girê Spî çû, Serêkaniyê çû, Qamişlo çû, Amûd, Amûda ku tu bi xwe tê de bûyî, maleke ereb tê de bû, ew jî bi kurdî tiştan. Ez tehedayê dikim ku ji maleke ereb pê ve di Amûdê de bû. Ka îro nisbetê ji min re bêje. Meşrûê Qesed çi ye? Çi ye? Çi plan serê Qesed? Ti plan serê Qesedê nîne. Tenfîza muxetetatê teht talaba bê çilo kete Şingalê û kete Kerkûkê û Bafil Talebanî derkete ser tilvizyonê goma hemçika imza kiriye. Ne gotina Menal Hesko ya Bafil e lê vegerin. Belê spas. Proje ava keko. Saet xweş. Belê spas kek Menal. Kek Qehreman em ê pirsa kek hunermendê me yê hêja Qadir Xelîl em ê bînin ziman. Dibêje êvara we bixêr ji dervî mesela şerovekirina siyasî gelo siyasetmedarê me yê Kurd tune ku bi Amerîka bi Amerîkana re rûnên û bêjin ka çi helwesta wa yê derbarî tiştê ku çê dibe gelo Amerîkan çi dibêjin derbarî wê. Ez ê tişkî bînim bîra we yanî di va çend şeş rojê çûyî şerê di navbera Hesedê û Ereba re eşîrên Ereba Amerîka bêdeng bû ille duh tenê Ev nûnerê Wezareta ji Derve yê Amerîkî navê Ethan Goldrecht rûnişt bi Hesedê re û bi hinek eşîra re ku bisekin vî şerî rawestînin, planin henin, ana ne hewceyî hûn vê şerî gur bikin ji ber fêda dijmin. Got fêda dijmin tê de ye, dijmin kî Îran e, kare rejîma Sûrî be, kare yanî Rûs be. Ew tê tê çawa vê vê pirsa kek Qadir Xelîl Xelîl Ebdulqadir dide wekî dijî helwesta Amerîkan li Sûrî derbarî Kurda an jî kêşa Kurdî çi? Dengê xwe veke. Belê dema ku Sûriya ser wek bi erebî tê gotin menatiqa nifûz hate levakirin hûn dizanin di hêzên sereka dengê me tê baş e. Deng baş e baş e fermo. Hûn dizanin ku Sûriya hatiya mesela Rohilatê Ferat Roavayê Feratê û aliyê Başûr û aliyê bin destê dagirkeriyê Tirka de hûn hatiye levakirin hûn dizanin Îro Qesedê dema ku li Dêra Zorê dimîne û bi projektê Amerîkî re û Amerîkî berdewam in di şerê xwe bi DAIŞ re, ew diyar dikin û ji kere jî dibêjin bêhebûna me deverê de û têkiliyê me bi Qesedê re ji bo şerê terorê ye, şerê irhabê ye. Belê meremên we siyasî hene, ê aborî hene, destwerdanê wa di Rojhilata Navîn de piştî şerê Ukrayna û dijîbûna wa bi Rûsa re, bi Sînê re îro yanî fire bûye ya. Wê ti cara ji Rojhilata Navîn bi sehlayî dernekevin wek çawa vekeşihan sala 2010 ji Iraqê îro bi roj bi roj bêhtir divegirin û hêza xwe xurt dikin. Ez dixwazim dubare bikim Qesedê dema dibêjê min şehîd dana min xwîn daya û avoriya wê ji wê deverê û Amerîkî hebûna wa û herî qaîda wa û bingîn ya di wir de di nav petrolê de heqê Umer de ye û Konîko de ye cihê Gazî hûn zanin û çavê hemiya li wê derê ye. Di îro ji bo rûniştinê bi Amerîka re Amerîkî bi hemû aliyên Kurda re dirûnin. Yanî bi meclisa Kurdî rûniştin wek tevgera xwebûn tevgera me bi du cara bi wa re dirûnin ew camêr Îtan Goldêrêş re rûniştin û hat ew bîroa me Qamişlo jî hevdu dîtin û hemû pirsgirêkê xwe ji war gotin. Ew merema wan ya eşkera ew ew ya ku îro diyar dikin ser ekrana û ser ragihandinê em şerê terorê dikin. Bin vê sehê de siyasetê xwe berjewendiyê xwe pêk tên tek dewletek mezin wek Amerîka yanî destwerdana wê di hemî dinyayê de heye. Wê Kurda û xêrî Kurda jî xwe qurban siyasetê xwe re dema gorî di encamê de. Lê dema ku berjewendî wê bişkin wê vekeşê wê wê vegerê qewahedê xwe yê esasî di ser behrê ew deredî lê îro ev rewşa aloz di deverê tev de re di herêmê tev de de ji Ukrayna bigire heta digihê Taywan heta digihê Efrîqa wê Amerîkî bimînin di mantiqê de û Kurd herdem di dîtînê xwe de ser di tişta tekîd dikin wek hevalê me yê ew danûstandin war kirin yek jî ên û. Hebûna we leşkeriyê vir de, hebûna we ya siyasî kanî. Win bên em xwediyê demokratî de ne, em xwediyê çanda mirov yanî mirovatiyê ne, em qiyemê wek bêjê û demokratî tê rêz dikin. Ka hûn ku dê bimana? Çima hûn wê siyasetê û çima hûn rengî sivîl, alîkarî, danûstandinek em îdaret na yanî piştgirî alem ber çi ye? Alem bi wed'ê we aborî xweş bibê ev mewdaniya ku ji vê petrolê tê li me yanî hemî dijwar tê gotin. Mamosta Qehreman em ê bîn ser mesela rewşa herêmê, rewşa Sûrî û gelemperî ya Rojava bi taybetî. Lê belê tiştek heye îro ro dibêjin wek te jî anî ziman ji ber Amerîka berfireh yanî xwe berfireh dike li hundirê Sûriya dixwaze yanî erd gelektir di bin hêza wê de be. Îran ev şerê ha xuliqand yanî dibêjin piştevaniya va eşîrên Ereba kir li dijî Qesedê an jî Hesedê ji bo Hesedê wexta lawaz bibe ew rola Amerîka li Sûriya lawaz dibe. Gelo çendî ev gotin rast? Pirs ji min re ji kak. Na ji qehreman re. Dûra eger tu karib talîqê bike Belê qehreman. Amerîkî îro ji dervî rojhilatî Ferat hêzê xwe fera nakin. Bes dema ku tişkî bi kar tînin a duh li Edlib bombebaran kirin, Rîfê Hemsê bombebaran kirin belê bibûrin. Lê Amerîkî dixwazin bêhtir rayê xwe di rojhilatê Ferat ra û ew çareseriya bînin ji civaka sivîl re, ji civaka ne wek hev re. Îno ev fuseyfesa di vir de ji xeynî Kurdistana Rojava, deverên Ereba derê dî jî tevlîhevî çêbûye dema Qesedê destwerdan wa bajara de Reqqayê û derê dî jî. Heta yanî niha îro ew rêveberiyên sivîl ê ku Reqqayê çêdibin, li derê dî jî çêdibin yanî bi rengkî têne îdarekirin nebûyî qasê ku mecal ji wê kesê deverê re heye. Lazim e qesedê bi rastî yanî muracehekê ji xwe re lêvegerekê li xwe çêkê wa kesên ku îro cihê behweriyê ne, kesê ku berjewendiyê civaka xwe dixwazin ewa kesa bikin berpirsyar û wa siyasetê çewt ji nav xwe bibê û rengê emnî rengê ew bi rengê ku ew difikirin yanî rengê leşkerî roj bi roj nav civakê rakin heta aramî vegerê û ew nakokî ji nav civakê rabin û ev sîraha navxweyî yanî ya netewî hûn dizanin gelî bira dewletê herêmê hatin avakirin ser nejatperestiyê berî 100 salî hatin avakirin Kemalîzm û dewleta Beas û heta behsê Saddam û behsê Esed êdî û nejatperestiya Şah heta ev dewleta olî ya Îranî hemû ser olperestî û ser netewperestî hatinê avakirin. Ji bo wilo ev fikrê çewt, ev hişmendiya çewt serê wa de maye. Her dem dijî netewên cuda ji xwe bîn. Zimanê ji wa cuda bê qedexe ye. Kesê ne wek wa bi fikrê qedexe ye. Ne dînê xwe nas dikin û ne mirovan nas dikin dema ku divegerine wê esabiyetê, wê wê fikrê teng. Îca em Kurd wek aştîxwaz in. Wek aştîxwaz e em her dem bine derî em derîbê dideynin em weke bijê paçe dideynin. Paça me belê. Em ji bîr nekin ji bîr nekin yanî dema ku ragihandin digot wê Amerîka destwerdanê bike di ser sînorê Iraq û Sûriya wê rê li ber heta Tenefê bigirê ji bo Kemal heta Tenef bir mîlîsên Îranê heta Hizbullah û derî xitaba Hesen Nasrallah çilo bû ew kesî xwîn destê wî qirêj xwîna Sûriya û ew kesê ku îro bûye mişkile ji miletê Libnan re û Libnanê xweş xira kiriye. Ew rê werê girtin, aborî tê girtin. Wek kak Menal behs kirî wê ti care Amerîkî wê nehêlê wê Îranê zeîf nekin, Îsraîl wê Îranê zeîf neke ji bo ew sira'a neqeba Sun û Şîa re berdewam bibe û berjewendiyê xwe di nav misilmanan de pêk bênin. Belê gelek spas kak Qehreman. Kak Menal berî tu komentara xwe ser vê pirsa dawî min kir bide. Li vir hevalek heye bi navê Zagros Osman dibêje we rola Tirkiye ya yek carî ji bîr kiriye. Çima hûn nabêjin Erdogan şewaya an şawî rakirine ser piya. Li vir tiştek balkêş hebû kak Menal. Divê civîna dawî li Sûçiyê di navbera Erdogan û Putin pirsa Dêrzorê hat holê. Ew dibêje, dibê Erdogan dibêje. Ev herêma ku îro ro Ereb an jî eşîrê Ereba li ser şer dikin li dijî Hesedê, erdê way û ji heqê way û gerek ew ne PYD û ne ew dê bi YPKê, ne YPKê û ne Qesedê li wir nemînin. Ev erd û heqê way ku vî şerî li dijî vê grûpên teror ew di nav teror dike divê here. Li Putin lê vedigerînin dibe heger wiloyê rast e ew herêm ya Ereba ye febela ji Ereba re be. Bi rastî jî rolek Tirkiya bin erd hege em bêjin heye. Dikaribînê şermer şerove bike çendî ev rol xurt e û eger destê wê di vê şerî de heye an na. Fermo. Zanê bixabin tim û tim mişkila me miletê Kurd wextê ku tu behsa terefekî dikê terefê şexsekî diyê de me tu behsa êdî nekiriye ke ku dagirker dagirker e ferq nake. Yanî îro Kurdistan di nav destê Tirk û Ereb û Farisa de ye. Û em ji bîr nekin dewleta Kemalîzmê ji dewleta avakirinê ji Tîfaqa Sêfer û Lozanê heta ku digihêta îro roj qetlîamê dewleta Tirkî ji Roboskî û ji xeynî wê ya ji Qel'a Dimdimê û di tarîxê de yanî nayê hesêbê. Yanî ez fam nakim îro dema ku em pê rewşa Sûriyê munaqeşe bikin nayê wê manê wextê bi navê Tirkî neyêne ziman û Tirkî ne di muadelê de ye bil'eks Tirkî di muadelê de ye û qeweteke pir mezin jî di muadelê de ye. Ji ber ku Yek ji dewletê heremê ji wextê ku Îranê dê nealîtî, ji ereba bêhtir ê ku dijminê dînê Kurda ye Îrana di peywêre Tirkiye û Tirkî îro sînorekî li cema wextê dihesêb bikê ji nêzîkê 900 kîlometr û bifiltê başûrê Kurdistanê jî bê çend kîlo yanî ê bi 1300 400 kîlometr bêhtir ê zêdetir çêbibê. Di vê derê de wextê ku ser sînorê wêna çi tiştek destkeftekî ji miletê Kurd re çêbê yanî Tê kêm zêde ew 20 milyon însanê ku pkk di veqa sala de feqîra razandin û ji dûrî netew kirin û di bin siha navê tetrîkbûna ku Kemal Atatürk nikarîbû awa ew tetrîk kirin û zimanê tirkî bi wa şêrîn kir, ew milet ê bêguman şiyar bê ji ber ku dema ku di Kobanê de pêşmerga derbas bûn me dît bê helwesta Kurdê Bakur çawa bû, çi xasî di bin zilm û zora pkk û siyaseta tetrîkê û mîtê de derbas dibin. Ema nisbetî pirsa birader bêguman Yanî îro Efrîn em ji bîr nekin di bin destê Tirka de û zimanê Tirkî û mehkemeyê Tirkî û xwendina Tirkî Tirkî ya. Girê Spî û Serêkaniyê bi vî nefsa wê ya. Di başûr de îro em meyzên dêşixa destdirêjan heye. Lê divê tim û tim em sebeba jî bên li ber çavê. Yanî niha ji dijmin re eslan sebeb ne lazim e. Dijmin e, navî dijmin e. Tu gazina ji dijminê xwe bikê tu xwe zeîf dibînî. Tu kêmayiya xwe didî li ser tawê. Ji ber heger tu gazinek dikê gazin ji bira tê kirin. Gazin ji kesekî tê kirin ku sûfirtefahim di nav te de. Bes ev dij evî erdê te biriye, tarîxa te biriye, miletê te biriye, zimanê te biriye, te hemû qedexe kiriye û tadiye vece gazina jê bike. Ev gazina dijmin nake bira. Em gazina ji xwe dikin. Kê ev destwerdan kirine? Kê ev destdirêjayî kire destê Tirk û Ereb û Farsa de? Kê niha mesela mamosta dibêje em miletekî pir wilo paqij in û dilsaf in û niza. Na keko em miletekî ne şoreşger in. Em miletekî di dîrokê de êgo miletê Kurd da erdê ne Tirk û Ereb û Farsa Kurdan erdê. Xiyaneta Kurdî Kurd hate erdê. Û vegere tîroka kevn û nû, vegere Bedirxaniya û vegere Qesra Şêrîn û vegere û vegere û vegere, vegere heta Şêx Seîd û vegere heta Şêx Sûtwa tê bînê em tim û tim em tim û tim kak Ebd Belê. Em tim û tim xiyaneta Kurdî ne mantiqa Şîşanî nîv milyon di nîvê Rûsya de got ekber sîlah destê lê 165 milyon Şîşaniya karibê şerê Rûsa bike. Ne mantiqa got Cezariya karibû şerê Frensa bike. Ne mantiqa got Kuba Castro bi 11 zilama re karibû şerê Amerîka bike. Keko em xwe pişta sa xwe de neveşêrin. Türk dijmin e, dagirker e, Kurdistana mezin di bin destê wê de ji bo ew ka biraderê got pirs dikin em rastiyê li ber çavî bênin. Û em zanin Erdogan got û berî Erdogan got ji bo Kurdistanek li Efrîqya jî çêbibe ez qebûl nakim. Temam va mêrik ji te re ji te re zerar dike, tu bi kêrî xwe were, tu mala xwe ava ke. Nemûna wê îro Qesed e, nemûna wê wextê got pkk ava bû û hat Negotiba el vir hema ez alîkariya we dikim. Hiştiba ku hereka siyasî kurdî bû bane yek, hiştiba ku hêzê kurdî li Qamişlo yek ba, hiştiba em proje amerîkî dijî be ser çava, bes em ji devera xwe dernakevin. Em ê devera xwe parêzin. Wê çaxê ke ku hêzek nebû te ser erdê hilênê. Lê dema em tune ne û em gazina dikin, yanî ev çikekî kêmayî kêm serê xwe de tên ji kêmayiyê me meztir e. Belê kek Menal, li vir pirsek gelekî balkêş heye ji xwişka me yê Fatma Yusuf Muhammed silav û rêz bo wê henin, nivîskarek me yê hêja ye. Dibêje yanî ana wexta em bêjin rola Hesedê nema li herêma Kurdî an jî li herêmên dîtir. Gelo ka çareserkirin çi ye? Kanî Encûmena Niştimanî Kurdî, ENKS, rola wê ji va bûyeran? Wê kî têke bi şûna wa de? Gelo ku Hesedê nema? Wê rewşa Kurda çi be? Belê. Pirs gelekî sehel e dema ku bixwazin eynî nefsê şî wextê ku Qezafî çû kes dû xwe neşt. Nîzamê dîktatorî û şimûlî tema tim wextê ku diçin dibe ma kîş pê ve heye. Yanî yekî weke Beşar el Esed bêjê maqûl e Sûriya de Sûriya el hedara û tarîx û û û û fen û seqafa û edeb kesekî ji Beşar el Esed pê ve tune bû. Maqûl e Iraq ji kesekî weke Seddam pê ve tune bû ku hevalê xwe kuştin û qetlîam çêkirin. Nefsa eqliyetê û zihniyetê zihniyeta PKK û ya ku îro qesed mimarese dike inu jin pê ve ser erdê tune ye. Baş e 2011 çil pêşiya ez wesfê meclisê nadim. Û hereka kurdî bil îcma herekeke zeîf e. Herekeke ji 57 heta weke îro got extayê wê hesê bike tu bike çiwala li pişta wê ke ê ji bin barê wê na dernekevê. Ev şek tê de nîne. Bes em ê minsif jî kêştexilin nefs el weqt de. Ka ji 2011 wextê got Sûrî pişî şeşê ve bû merekek eskerî ez şahid im ji bo Xwedê. Kemal Bor qay ev gotin gotiye gotiye vayê heva ê îtîfaq bi dewleta re û êwa bê çilo li serê me kir êwlo li serê we kir û Kemal Bor qiyayî şexsiyeka marûf e. Kayê ene kesê çi kê? Divabû bê zilamê kê? Divabû eskerê kê bê? Destê xwe bidê Erdogan, Erdogan qatil e. Destê xwe bidê nîzama Îranê, Îran dijmin e. Destê xwe bidê Heşda Şebî yan jî li Qamişlo de em û birayê hevdû hevdû bikujin. Bil'ekis heke încazeke bê di tarîxê de. Di şeref û namûs û kerameta ene kesê de bê nivîsandin in û destê xwe nexiste destê ti kesî de. Û pereş ti kesî newexistin û nebûne mirtezîq a ji ber lo îro micûmî wan dikin. Lê bedîl heye keko, bedîl miletê Kurd e. Bedîl vegere kolana xwe. Bêguman spas gelkî kek Menal. Kek Qehreman li vir hevalê me Doktor Cuma Mihemed Cum'an dibêje dibêje bi gumana wî yanî ew dibêje heger dextek çê bibe li ser Hesedê û ew diyaloga Kurdî ew rêkeftina Kurdî Kurdî di navbera partiyên girêdayî PYD'ê bi partiyên girêdayî bi ENKSF'ê bigihên hev wê projeyek Kurdî çê bibe wê çaxê ew projeya Amerîkî jî kare bêje ev projeyek Kurdî kare piştevaniya wê bike, kare bibe lê xwedî derkeve. Lê belê ji ber ku her yek jî cuda hereket dike, ew projeya Kurdî ne xuyayî ne diyar e ji Amerîkana re. Tu çi dibêjî derbarî vê? Belê rast e pirsa wî. Dema ku Kurd xwedî helwestek bin, karibin bibin hevdûra pişikdar, projektê siyasî hebê, zelal bê, diyar bi ji miletê Kurd re tevra tevgera siyasî, encûmena Kurdî û hûn zanin û rêberiya xweser çend cewlatê danûstandinê û rêkeftin navbera wa de ya Hewlêr û Duhokê û danûstandinê navbera wa de di bin siya Amerîka Fransiya de neçûn serî. Lê mixabin hatine sekinandin yanî kes muberir nîne ku werin sekinandin. Ê ew ew heta levkirine kirin jî ser dengê min belkî çûn. Wilo deng baş e. Ana wilo deng baş e. Erê nizm bû belê. Ew levkirin ji bo ew prosesê siyasî levkirin û hevrû emze kirin jî ma warê dî de. Yanî karin gav bi gav yanî etraf yanî hemî hêzên Kurdî kesek jê nemînê yê piçûk ê mezin ê xwe dibînin xwedî rol û ê xwe dibînin xwedî raman û û siyasetmedar heta kesayetên serbixwe jî rolê we divê hebê. Divê hemû bine şirîkê û beşdar di hem di va danûstandina de û bigihine encamna. Ji bo Sûriya li ber weke dibêjê teştîbê yanî li ber merhelê talî ya wek te kerem kirî di Siwêda de dema ala xwe dihildin û Der'a dest pê dike û Rîfê Hemsê û Edlib û Deradî û Helebê jî hûn zanin ku îro roj yanî dem ne salihê rejîmê ye û ne mîlîsên Îranê ye jî heta hebûna Tirka jî wê ne ne berdewam bê dema ku Sûriya pêş yanî ev pêşendan pêş veherin û rolek siyasî werê pêşkêşkirin ji ji bilî encûmena asayîşê navdewletî de xwe biryara 2254 ew ew merhela guhastina ya desthilatdariya Sûrî wê çareserî hebe yanî Rûs wê nemînin ser mewqifê heta talî piştgiriya rejîma Esed bikin. Hûn zanin rewşa wa di Ukrayna de rewşa wa ya diravî û ambargoya ser wana min dixwest ez ser heke hûn mijarê we ser têkiliyên Erdogan û Putin jî hebin ew pirsa pirsa siyayê kek em yana werin. Belê a min kek belê a belê. Me dixwest ev bûyera diha yanî di riya vê bûyerê de em hemî rewşa. Sûrî bi gelemperî û rewşa Kurdistana Rojava bi taybetî em şerove bikin. Gelek pirs pirsê dikişînin û gelek hevalê me jê ku dinivîsînin pirsên wan yê balkêş henin. Ji ber vî hewî eva saeteke li ser pirsa yekem an jî mihwera yekem em sekinînin. Gotina xwe ya dawî bêje ez ê bi kurtî jî ji kek Menal jî bibihîzim û em ê herin xala duwa. Bilê. Kurtî ji kerema te re. Em ez dema dibêjim em Kurd dilpak in, em aştîxwaz in. Yani miletê Kurd sewî se yani civata Kurd sewî wê rengî ava bûye. Bûyî tibhî ava bûye, bûya qiyam û tib'ûrêza ava bûye. Me nebihîstiye rojekî em çi cara jî em ser xwe qebûl nakin ku yekî Kurd tedariyê li ey netewek cida bike. û me em ê beravaniyê di ber wa kesa de bikin. Û dîroka Kurdî re marûf şoreşê Kurdî re dema ku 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 dijmin Kurd bombaran dikirin miletê Kurd zarokê wa yên leşker ê neçarî diparastin li garaca te dirêdî çîrok zehf in. Ez ji bo yekê dibêjim em Kurd aştîxwaz in. Em ê aştîxwaz bimînin. Em ê li rûmetê bigerin. Em ê li azadiyê bigerin heta em hene. Heta em mafê xwe çareser bikin û dest pêk dest bixin. Ya giring ew e wek te kerem kirî inu em çavekî vekirî li qadê meyzên. Îro Qesedê heye, îro rêveberiya xweser heye, ser erdê karê xwe dike, îro encûmen û tevgera siyasiya Kurdî heye, îro Herêma Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan piştgiriya encûmena Kurdî dike. Têkiliyên navdewletî îro belkî ne ji salihê tevgera siyasiya Kurdî re bin îro tiştên melef hatine dî di hesabê herêmê de ne û nakokiyên navbera wa û Bexdayê de û nav wan û di herêmê pişkekî am de weke dibêje giştî lê em divê em ji bîr nekin divê em ji xwe dest xwe pê bikin divê mubadera yani dest xêrî di kesê destê xwe dirêj bike ji bo xêrê kesê destê xwe dirêj bike ji bo xelefhatinê Guftûgoyê danûstandinê yani yek mala xwe rûniştî bê kesên siyasetmedar mala xwe rûniştî çi dike? Îro îro dema Partî Demokratî Kurdistan kongrê xwe jê kir û serkirdeyetek hilbijart û bi ka xortê pak û çalak û kesê cihê baweriyê ne dest bi rolekê bikin bi encûmenê de bi tevgera siyasî re wa kese kese hemî kesî himbêz bikin. Ka qehreman vayê xortek navê Beşîr bavê bilind dibêje dibêje PKK an jî PYD kesê qebûl nake wek şirîk ji xwe re. Ji Kurda Baş e. taybet ji Kurda re. Baş e girî bi rast e. Kesekî qebûl nake di bin sêwana we de kar bike. Hingî te qebûl bike. Lê dema îro rolek Amerîkana heye û Ferensiya heye û Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanî ew hewl cem we heye ku karibin lev werin. Were hedê kêm de be yanî. Tişt nisbî ne yanî tişt ne hemî an tê pêk bînê an tê dev jê berdê. Em bikarin gavna bavêjin ser tişt ne. Biborî kek Qehreman bela em waqî bela em realîstîsk bin. Tu bê yanî eyro ro rêveberiya xweser bi vî waqîê xwe yî halî bikaribe alî yanî bibe alîkar an jî bibe hevbeşbûnekê bi enekesêr bike û partiyê dîtir û karibe herêma herêma Kurdî ya mayî weko kek Menal got yanî bi kêmanî herêma Cezîrê. Îro em bivê nevin Efrîn çû. Kobanê jî hema tu nizan rewşa wê çawa yî. Yanî ew jî tê de ne bes tu nizan rewşa wê çi ye. Yanî heqîqeten gelekî baş e. Ka wê bi çi rengî karibe vê Kurda qebûl bike. Yanî îro re va Ereba şer dibe Ereb birê min û Ereb şerê wa dike û dîsa jî wa îro re bi Kurda nade, bi Kurdê xwe nade, bi Kurdê enekesê Kurd ve tevgera siyasî Kurdî nade. Ka tu çawa bike bi vî rengî? Tu wek siyasetmedar tu çawa bike? Belê rewş gelek aloz e û zehmet yanî bandora serkirdayeta PKK û zanîn ser PYD heye û bandora etrafê Kurdistanî jî ser tevgera siyasî heye. Tevgera me ya siyasî ti cara jî yanî ne xwedî şexsîk enî kesayetiyek îtîbarî ye. Mixabin kesayetiyê me siyasetmedar xwe nabîn xwedî rolek û ti jî û vîna wan ne azad e mixabin. Herdem em etrafê Kurdistanî ve me xwe girê daye bê ku em bigihine yanî berjewendiya gelê xwe di Kurdistana Rojava de. Gelî bira em dema ku PYD û ew rêveberiya xweser bi vê eqliyê bifikirî wê têk herin. Kesê derî bê deynê yanî îro roj şerê Dêra Zorê wek nimûne diyar e ber çavê hemî ya. Lê dema encûmen jî û partiyên Kurdî û hemû alîgiriyê pirsgirêka netewî ev ev jî dabûn heye. Em alîgirê pirsgirêka netewî ne. Em ne alîgirê biraderê gelan e an wera demokratiya û ekolojiya mileta ne. Na. Em divê çaresiya ji pirsgirêka xwe ya netewî re bibînin ser wî ser wî qada ku îro bi sed salî û sedê hezarê şehîda di wê rê re çûne. Divê PYD û PKK jî vê daxwazê fêm bike, xem çavê xwe vekê û çavê xwe negirê û wê dev demagojiya û ew meseleyê ku diayet û meseleyê lo berdê. Wê xitaba ku îro yanî 40 sal ser ve çûye wê berdê miraceek siyasî ji xwe re çê bike. Ser wî esasî ez dibêjim wê erê Amerîkî hebûna Amerîkiya di deverê de wê meşrûê xwe projektê xwe yê eskerî wê pêşerojê de wê pêş bêxin wê di meselê aborî de di meselê siyasî de civaka sivîl avakirina civaka sivîl de wê pêk werin yani şek tê tune ye. Qehreman can ez hêvîdar im ku PKK dengê te bike û ba te bike. Lê bixabin ez ne bawer im. Eva saetek em ser vê mijarê daxivin. Kek Menal bi kurtî Talîqek te, komentarek te li ser vê meselê hebe û ev şerê ku dawî çêbû di navbera Hesedê û eşîrên Ereba gelo bi dawî hat? Îro digotin Dêrê Zor rizgar kirine xorta. An jî na, wê ev mesele berdewam bibe, wê carek dî çêbibe, wê gelek şehîdên nû çêbibin, wê rewşa me xerabtir bibe. Bi kurtî ji kerema te ji bo me re xala di dua. Ez ê ez ê bi kurtî dest pê kim ji gotina te yî dawî got tu dibê xwezî dengê te bikê kurd dibê kesî bi xwezî ya neraştiye baqê kezî ya ev ê na pişt guhê xwe re bavêje di dîrokê de isbat nebûye. Di do mesela Hesed û Dêra Zorê û Qesedê ev ê berdewam bikê û gereke berdewam jî kê bikê di rastiyê de gerek berdewam bikê çima wextê dibê rastiyê de berdewam bikê ji bel belkî belkî la rubbema weke gotina we got Xwezî, belkî PYD li havîna xwe kurdî xwedî derkeve vegerê gund û bajarê xwe, feqîrê Qamişlo biparêzê, çêtir ku em herin Dêra Zorê û tarî jî kê bêje te li kurdî înfîsalî itla berra, ew gotin gelekî mana wê na giran a. Sisê Ejwî Ebdil Silêman Ebdilmecîd Mehmûd re dibêje û dê Mela Hesko gotiye belkî piştî pkk hero muzaherek di Kurdistana Tirkî de hebû. Berî pkk Kurdistana Tirkî ez îftîxar dikim ku Misêbînê diya mû diya te gotinek bi Tirkî nizanîbû lê îro diya mû diya te di Misêbînê de bi Kurdî bi hev re tişt bi Tirkî bi hev re tiştexilin. Îro di qehwê Diyarbekirê de çaya xwe bi Tirkî divexwin, Tirkiya xwe şanaz dikin ji Kurdîtiya xwe fedî dike ji încazatê siyaseta partiyan ku tu dam dikê. Ji xwîşka Fatma re ji mamosta Fatma re ez dibêjim wellahî me yê tecrîbe ji Başûr dîtiba li taybetî ji Partî Demokratî Kurdistanê ya Iraq siyaseta tarîxî û eqlane û bêçawa danûstandinê bi rihê biratî dike heta li ser xwe qebûl jî dike ji bo wî bigihê hedef û armanca ku dixwaze lê li ser erdê biradera hatin go kun feyekun yanî mixabin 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 tas û toro qebûl kir te senadîq qebûl kir te li firsan qebûl kir û te hemû kes qebûl kir Te got pêşmerge murtezeq û emîl in ê ku hatine arî te Kobanî. Te ala kurdî pê lê kir û te şewita ew ala muqedes te 40 al ji dêrê ve daxistiye. Heşayê hizûra te û temaşevana. Heta bi ana misliya, mislî yanî yê ku bi kurdî ya bê zilam zilama pîrek pîreke re di nav alê PKK'ê de meqbûl e lê ala Kurdistanê merfûd e. Kesê ku li ser pkk îhtîmad bike di dîrokê de weke gotina Resûl Hemzatov bîma enu tu nivîskarî ew ê ku ji xeswa xwe re bêyadê. Qerewên şexsiyeta xwe bike tu derba xeswa te nabê diyar da. Spas kek Menal. Bêguman wek bêjin derd û êş û azarê me pir in. Em ê silavekê li hemî kesên nû taze li me temaşe dikin, hunermendê hêja Zubêr Salih, Mûna Ebdî, nivîskara hêja mamoste Mihemed Zekî Osê, her wekî dî Silêman, Silêman, yanî hûn hemî tev bi xêr û xweşî hatin. Em ê herin xala di duwa kek Menal, ji bo wê çaxê em baştir biajonin ser hev. Ji kerema te re kek Ozan li backstageê ji me re xala di duwa eve saetek em Ser vê xalê dirawestin. Belê rewşa tevgera siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Wek ku hûn dizanin gelî camêra piştî kongerê PDKS, Partiya Demokratê Kurdistanê Sûriya li Hewlêrê got çêbû. Gelek insana xwe jê vekişandin ji vê partiyê. Digel ku 2014 sê grûp yani têkilî partî bibûn û bi rastî jî laşek pir mezin ava kiribûn, piraniya milet pê re bû, lê mixabin xuyayê nakokiyek di hundirê wê partiyê de heye, gelek insan piştguh kirin. Bi taybetî cemaeta Kobanê û cemaeta Efrînê. Ji ber vê awî berî sê roja me dît ku laşek nû siyasî hat avakirin bi navê Tevgera Avakirina Demokratî Kurdistanî li Sûriya, xetek Sûriya. Kek Menal tu endamê partiyê. Çi çêbû? Çima ev xelkên ha xwe ji partî vekişandin îro va laşek nû, perçebûnek nû di tevgerê de çêbû? Gelo dikare enkî wek endamekî an jî wek şerovekanekî siyasî dikare bê çawa dixwîne? Fermo. Dizanê di vê derê de heger kesek hebana dîfa di ber vê meselê de kiriba dema ku bana guftûgo min ê xwe bidîtiba weke endamekî partî û di ber partî de biaxivim. Lê ez îro roj dema ku ez çi bêjim gereke ez ji bo dîrokê û rastiyê li ber çav bênim em weke insanekî şîrove bikin meselê. Yanî tevgera siyasî kurdî ji 57 heta weke îro ava bûye bê çend parçebûn û û û kî ji kê cidwe bûye. Yanî wekî nemûnekê ez ê ji te re bêjim ji ber ku xelkê Abûdê yî dema ku rehmetiyê Sebxet ji Xelkê Qamişlo min tu mişaş dike tu mişaş dide xuyakirin. Ez xelkê Qamişlo. Walla min digot belkî esil min digot belkî esil yanî bibûre bibûre bibûre. Belê belê. Got dema got dema ku rehmetiyê te dît nizanim kî Sebxet ji Ismet Parçe govê cidiyayî got goma problem ji wê çi erda Kurdistanê besî we her dikaya û piştre vê ca Abdulbas ji her dika parçe bû û piştre vê ca qismê siya yanî ji partîkê piçûçik pênşeşek derketin ji êma bû sa yanî niha em hemû em bên 57 dizane çima em hemû em vê tarîxa ma 57 niha çi partiya ku ava divê tarîxa xwe divegerênê xwe motemerê 11 û 12 û 8 û niha û daha ji ber ku tarîx jê re nîne ji ber ku tişkî wî siyasî ser erdê tune ji ber ku tu încaz nîne ji ber dest tu destkeftin hene lê destkeftinek heye li tarîx ez bêjim tevgera siyasî kurdî xwe nefirot tevgera siyasî kurdî yanî di wextekî di wext xwe de me tohmet kir me got filan kes filan kes ya filan kes yemîne ya yesare yan filan kes çep e yan jî vir na girêdanê tevgera siyasî kurdî lil esef ji îtarê xwe eslen kurdî derneket yanî nikarîbû di wa şêweyê diplomasî de xwe bigihênê dewletê dor û ber yan jî kê dewletê meztir siyaseta kurdî me'al ilm wextê tu muessiseyê partî dimeyzênê kesekî profesor weka rehmetî tu lê dimeyzênê dema ku hat û ji Swêsre û vegerê partî ava kê Nûredîn Zaza rehma Xwedê lê bê û di wî wextî de duwê zawirina xwe lê mecal li ber wî jî girtin got vegerê wê tarîxê bê çi bi serê feqîro kirin û hiştin got çawa Di kolana de mir û talîbê cesûretî jî li pişt xwe daleqandin. Yanî mişkila me di vê de de ya got divirê em divê bi Xwedê ê me bû. Û wextê sax bi Xwedê kesî hay jê tune ya. Em vegerine partî. Em vegerine partî. Qurban di bîr û baweriyên de weke Menal Hesko di 2013 de wextê got vegerê til îttîhad siyasî dimeyzêne û etrafê îttîhad siyasî dimeyzêne û çawa gihane hevdû Ez niha zêde divê ce weke şîrove keko ne weke endamekî vê partiyê reya xwe dikim. Ji bo wî şaştî neyête fêmkirin. Ez yek jê weke şexs min dît tecribeke faşil e, tecribeke ne rast e. Ji ber çi tecribeke faşil ne rast e? Ji ber heke me xwestiba tecribeke rast û durist li ber çava bên yeka yekîtiyekê ava kin. Yanî terefê me yê partî hebû, rehmetî Ebdurehman Alûçî hebû, Nusredîn Îbrahîm hebû, ê me yê Tirbespiyê rehmetiyê Siko hebû gelek ji wan mirin em ji wana niha hereka kurdî bilhemdullah ji wan xilas bûn ê got mirin ala kulen qiyadat bûn yanî ev etrafê partî hebûn mala Sîno hebûn ê dî hebû ya bûn gelek in qisûrê efû kin etrafê me gelek in yanî evana bingeh kewa hebû kêmayî ev hemiçka digot bingeha me berzaniyet e serfikrê berzaniyetê em girêdanê helîfekî xwe îstratîjî dibînin Ava karîbû yekîtiyekê ava kir. Ema te partî anîn qurban, ew partî hê xilafatê wa bi xwe bi xwe bi hevdû re hene. Kî ji kê parçe bûye û û fikrê wa mutenaqid e. Yanî yekîtiya hizbî qurban divê li ser esasekî mîjoyî divê qaîde hevdû qebûl bike, ne mucered dot qiyadê de rûnişt û çar kursî li hevdû bela kirin. Îttîhad siyasî di baweriyên destkarin vê ji tarîxê re bêjim. Tecriba salekê li ber çav nedanîn in û wê bi hevdû re berdewam kir. Pêştî wê wextê ku her çar bûne hizb û tu werê bê çawa kursî hatine weziandin sê bi sê bi sê bi çar û te neh sala berdewam kir di hundirê hizbekî de û te neh sala nikarîbû problemê xwe yî yekîtiyê çareser bike îzin tê çawa mişkilê miletekî çareser bike di bextê Xwedê de ez vêna nizanim yanî bi rastî ev pirs wa biradera gerek wê qiyadê bête kirin di vê derê de tecribe. Belê belê ez ê vê pirsê ji te bikim yanî wek partî baş e ev neh sal bi hev re berdewam kirin îro dema mutemerek çêdibe kongerek çêdibe her tim meseleyê cografî ber bi çav distînin yanî ev qiyada nû serkirdên nû hemî ji herêma Cezîrê ne. Kes tune ji Kobanê, kes tune ji Efrînê. Çima ev mesele ber bi çav nestendin? Ez ê di vê de careke dîtir ke muxtelif bim bi dîtina te re bi delîl ez ê ji te re êdim ziman ji ber qurban ez yek jê weke şexs dibêjim herema Efrînê bi gundê xwe ve ji Cezîrê ne biçûktir e herema Kobanê bi gundê xwe ve ji Ceme ne biçûktir e îzen wextê got rêxistinekî bê bê çawa me behsa Qesedê kirin bê behsa wê kin çê nabê temsîla xelkê Efrînê bike û tu li Qamişloyî çê nabê xelkê Kobanê temsîla Qamişlo bikin û ew li Kobanê rûşke divê her deverekî temsîla xwe bike ji ber ev hikmê demokratiyetê û îdaretê û tê çawa şêweyê Karibê miletê xwe pêş de bike û belediyatê xwe û komonê xwe û însanê xwe pêş bike. Ema di partiyê kurdî de lil esef ev tişt di tarîxê de li ber çav nehate standin. Ji ber vê jî ke çima em gozê li dijî gotina te derkevin. Yanî ka em ê vegerin dema ku em pêncih qiyadî bûn di hereka kurdî de. Ne ku ez seyîd ez ne qiyadî me heyra di dema pêncih bûn. Nisbeta Efrînê çend di wê qiyadê de bûn ew qiyada ku em pêncih tê de bûn. Nisbeta xelkê Kobanê. Îro dema bûne 27 nisbeta vî ewî meyzênê mana tu jingî bêhtir elif kira ha. Ji hingî bêhtir e. Werê li Kobanê mezênî, li Efrînê mezênî. Sisê bi di dua û yek Heleb û Rîfê xwe em ê bê bûne heft. Nizanim Xwedê min şaş nekê. Ê berê ne neh bûn qurban. Berê ne neh bûn. Îzen mana tu ji 27 û ji 50 lê dîse jî tu bêjên tu bê edet kêm e. Kuro eslen edet cerîme ye ne got kêm tenê. Ka ku ka Efrîn û ewqa gundê ne. Ka Xeyot te muteber ava kiriye. Ehlê Efrînê nikarin hazir bin. Koban hatiye demirandin. Nexa ez ê qiyadekê ji mesela ala sebîl mîsal ji bîsta ava kim. Heft kursiyê Efrînê ne, heft kursiyê Kobanê ne ez ê qiyadekê bi heştê xwe meşênim. Ev rastiya mutemerata ye. Ev rastiya temsîla şer'î û heqîqî ya. Ema tu werê tu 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 ez jî kê te re wela ez jî kê kurê Qamişlo Tirbespiyê me ez qebûl nakim. Qiyadîkî tenê ji me Tirbespiyê xwedî nîne. Yek tenê jî cem nîne. Îzen mana tu zulm li vê derê. Bi navê Efrînê Kobanê divê kesek tey neke. Divê kesek di hereka Kurdî de li ser Kobanê û Efrînê bigire bere va hêstirê xwe vala ji xwe re bihêlê. Efrînê Kobanê bi kar neyênê duwa bajarê ku îro di karîsê de ne, di îhtîlalê de ne, di tedmîrê de ne, di bin destê grûmê Emşat û û û Hemzat û û û û navê Xwedê û pêxembera û enbiya hemû li xwe kirine û hatine xelkê Efrînê û darê zeytûnê kolan dikin û ez jî werim li vê derê ez wê bi navê ehlê Efrînê şer bikim. Ne rast e. Temsîl xelet e. Temsîl ne wilo ye, ehzabê Kurdî bil îcma di vê xeletiyê de berdewam bin. Yek yekî neçêkira. Menal Can Doktor Mihemed Cim'an xelkê me yê Kobaniyê ye. Taban ne ji partiya evê nû ye. Partiya Yekîtiyê. Dibêje xîlafatê çêbûn, xîlafatê şexsî bûn, yê kesa nebûn. Meseleya kursiya bû. Ber bi çav nestin kotaya herêma weko berê anim anî ziman kotaya Kobanê, kotaya Efrînê ber bi çav nestin ji ber vê hawî ev konger gelkî bi ser neket û ev kesên xwe jê vekişandin pir bûn. Bi kurtî ji kana te digerim. Belê. Min got kurtî bi bersivê bide. Fermo. Rêz û silavên wî ji gotina Doktor Omer e dostekî hêja ye û gelek silavên jê re hene. Bes na, kota esasî eslen nerast dest pê kiriye heta ku îro xelet bê. Ev kongir jî kê dikare nebêje mesela kota, mesela şexsa ye bila. Qiyade ye. Ê ku derkevê mebsût e. Ti îşê wî ne ji stratîcî û ne ji tektîkî û ne ji xedemî û ne ji fenî û ne ji hunerî û ne ji tiştekî nîne. Bû qiyadî. Ê ku derneket ê hilûla ji xwe re kerî. Rastî ev e ne zêde. Ê na na kek. Ma îhtiramî ji hemû kesî re. Kek Menal ka ez ê dijî te derkem îze vê carê. Yani wexta wexta tu kongerekî amade dibe piraniya wê part, partîzanê yê partiyê kevnin piraniya wa û ez ne ji wê partiyê me ez werim xwe hilbijêrim bêguman ez dernakevim. Yani kek Mistefa Cum'a eger em bêjin îro xwediyê vê tevgera nû ye Ew wila hat bi serê wî yanî bi serê wî wila bi serê wî kir. Kesek dengê xwe nedayê. Kesek yê partîzanê berê dengê xwe nedayê. Li gel ku şexsiyek yanî marûf e, wetenî ye, camêr yanî dîrokek wî heye, ketiye hepsa de, helwestê wî yê baş henin. Fe ji ber vê hawî hinî xapandin çêbû. Ez ê dev ji te berdim, ez nayêm tu bersivê bide. Ez ê herim cem te Dostekî wî şexsiyê ji bîr neke ez gelkî hijê dikim. Silavên jê re hene. Tu sabe. Ka qehreman tecrüba we di vê meselê de heye. Hûn ev komela an jî grûpa ya nû ya bi navê Xwebûn we dirust kir piştî ku perçebûn li yekîtî ket. Gelo ev bûyê urf di nav tevgera siyasî ya Kurdî? Hema kesek ku nayê hilbijartin nekeve qiyadê divê ji xwe re partîkî taze nû çêbike? Tu çi dibêjî derbarî tevgera we? Ji kerema xwe dengê xwe li dûr baş kamîrê nêzîkî devê xwe bike. Belê, ev pirsek giring e di rewşa me ya siyasî de, Kurdistana Rojava, mixabin em jî xilas nebûne heta bi dema îro. Ez dibêjim pirsgirêka herî giring wek kesayet, wek mirov Kurdên me ê Rojava ê ku serkirdeyatiya partiyê xwe dikin, xwe nedîtina xwedî îtîbar wê bi hewariyê li cem hevalê xwe çênake. Taban ev rexnek kesayetiye rexnek ji her mirovekî ku ne xwedî vînek azad bî. Dema xwe dibînî girêdayî etrafê Kurdistanî ve heta bi hemî hewlê xwe. Nikarî gavekê biavêjî tena xwe ji eqlê xwe. Divê em bi eqlanî li mesetê meyzên. Yek jî bi eqlekî siyasî vekirî. Ew eqlîtî ew eqlê hizbîtî bi rengekî garanî nema diçê serî. Nakê ti encama. Ji bo wilo ev parçebûn çêdibe. Ya dî ew vîna azad dema ku her mirovek xwe dihisê ku xwedî vînek, xwedî rolek heye wek kesayet. Xwedî qudsîyetek daye vî însanî. Ji bo çi ew xwe erzan dike? Em ê bigihine vînek civakî, cemî weke dibê. Wê hingî civaka me jî wê saxlem bibe. Em ê hingî bigihine beryarê xwe yê serbixwe. Ji bo vê ev aloziya ser tevgera siyasî tê diketî dikeve va encama de û dikê parçebûnê de. Parçebûn bûye diyardeka qels mixabin tevgera siyasî de. Her kongrek çêdibê wek te kerimkî pirsa xwe de hazirî jêr nabê vê parçebûna. Baş e heft sala kongreyekî tî di nava Partî Kurdistan Sûriya de çêbû. Wek mamosta Sedîq, Sedîqê Şernexî jî gotarek nivîs bû, malpera welatê me de hate belakirin. Ma hûn ku dê bûn heft sala we tiştê xwe çareser nekir. Em wek Partiya Yekîtî 2013 kongreyê me çêbû şoreşê de heta 2018 pênc sala me baş em lev rûniştin. Civatê xwe de me baş giftûgo kirin. Bes heşt her du terefê înşîqaqê her du aliyê parçebûnê razî nedibûn. Gerî bira hûn dizanin piştî şoreşê înqîlabek di hemû baweriya de çêbû. Yanî ew mefahîmê berê me rê danî çû ma li siyasî şixulî. Hûn dizanin ku gelek berjewendiyê kesayetiyê hatin nav me. Em me dikarî em xwe biparêzin ji wa tişta me nedikarî. Ji bo wê yekê ne mesela kota ye ji herêma re. Na, ne mesela Efrînê û Kobanê adadiya. Mesela eqlê siyasî ye. Ez ê çawa dengê xwe bidime kesekî ew kes nehêjaye mucered ku hema ez wî nas dikim an wela ew ji eşîra min e ew ew ji devera ku ez lê dijîm ew nasê min e ew me ke êm ez kes nenas dikim min ji Partî Demokratî pênc gotar şeş gotar nivîsin navî Şahîn Ehmed û Camêr nivîskar bela dikirin em ê çi kongirî bikin min bi xwe di gotar nivîsandin cerîdayekî tî de berî parçebûnê çi kongir li hêviya me ya em gotarek min nivîsî yekîtî yekîtî zengîn e bi newekheviya xwe newekheviya kesayetê xwe kesekî guh nedayê de dema ku î serkirdayeta wê yekîtiyê yê ku îro bi mesûliyet destê wa de bûn û weke dibêjê berpirsyar bûn di melefatna de çi di encûmen de ew çi di di komîtê encûmenê de hevalê xwe nedişêwirîn. Ew komîtên ew komîtê şêwerdariyê ji bo çi we çêkirina? Ji bo wa bişêwirin. Mesele vê de ya. Xwedê Xwedayê mezin Qur'ana pîroz dibêjê kesê mu'min bê û emruhum şûra beynehum. Ev îmana me bi qedîk heye, îmana îmana me bi qedîk adaletê heye, îmana me bi qedîk heq heye, mafekî heye. Em mu'minê vê vê pirsgirêkê ne. Ji bo çi em hevdu naşêwirin? Kerem ke. Ke qehreman îro ro we xwe veqetan ji yekîtî. Yani tu ji kek Abdulbaqî Yusuf. Baş e hûn wek grûpek nû eva nû hûn ê çi zêde bikin li karê partiya yekîtî ya ana got çi tê bikin. Ana partî karê xwe dike berdewam e. Hûn ê çi lê zêde bi we çi lê zêde kiriye. Karê we ne belû ye. Yani ew ji bo carek grûpeke çend heb dîsa xwe kirin ser kir û navek ji xwe li xwe kirin. Yani bes e mesele ev e. Yani gerek inca wek rewşenbîr em îran sê kes in wek rewşenbîrên Kurd gerek ji mentalîteta xwe em biguherin. Ne her yek neket rêza yekê di partiya xwe de divê her partiyekê çêbike. Yani ev bi rastî karîsak e, evaneke bobelatek mezin ji bo tevgera Kurdî ya siyasî. Ka tê çawa bersiva vê grûpa xwe bide ku heta îro roj dema ku çêbûyî heta îro roj we tiştek nekirî ser erdê. Belê. Em wek lebata xwebûn, tevgera xwebûn me baş me guftûgo kirin, me danûstandin me hevdû re kir, me gelek babet nivîsandin. Ew prensîbê ku me ser erê kirin gelek tiştna zelal in û hêjan e. Belê di navroka siyasî tê ser bingeha vîna azad e û ser beryara serbixwe ya Kurdistana Rojava de û ser îtîbarê em li kesayetê Kurdê siyasî vegirin wek kesayet em îtîbarê li tevgera siyasî vegirin ser va bingehîna me gelek babat nivîsandin me bala kir. Baş ev qismê dî jî partiye esasî ew jî vî karî dikin yani. Belê, belê. Ew jî başê erata dihildin. Ew ew slog ew tiştên nezerî. Ew tiştê belê em haceta karekî em berdest û berçavin belê. Ser erdê. Ew kar wek te kerem kirî me bi rastî yanî Belabûna me yanî hundir û ji derve û Tirkiye û Kurdistanê û li Ewropa ev sedema halê me halek halê hereka siyasî tevayî ye. Ne hema tevgera xwebûn vê rêşê de ne. Dema ku me Kek Qehreman îro li wexta hûn we siyaseta yekîtî we neeciband. Yanî efkarin cem we hene. Yanî heta hûn laşekî nû taze çêbikin. Çima hûn demê grûpekê dî nebûn nêzîkî fikrê we? Karin bi hev re qewîntir bibin, hûn karin vê tevgerê kêm, yanî bi rastî jî şerm e, îro ro divê Kurdên Rojava pirtirîn partiyên siyasî ku di nav de ne û em hemî ser hevdu qeyake 3-4 milyon bin, bûyî sed, sed û 120 partî yanî û komele û yanî bi rastî cihê şer şeprezekirinê ye. Em şepreze bûn in. Yani heta koma dawî ya ku hata vekirin yani ne lazim. Yani hebûna wê nebûna wê bi gumana min tişkî zêde nakin ser tevgera siyasî ya Kurdî û tiştekî nede. Ji ber hem eger bidi jî eger bidana wê ji berê bidana wexta partiya xwe de wana wê bidana. Ma ne waye. Dema dema damezrandina belê damezrandina tevgera xwebûn ev du sal çêbûn 11 Îlûna 2021 de bû. Ne ku em siyaset û û xitaba yekîtî û karê yekîtî bi bilakis herî partiya ku îro di rolek wê û çalakvan û kesê hêja û serkirdiyatiya wê û xitaba wê ya siyasî çalakiyên wê berçav xwepêşandan partiya yekîtî bû. Şoreşê de û berî şoreşê piştî şoreşê berê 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 ez berê berî parçebûnê dibêjim ji te re berî 2013 berî kongrê 2013 em baş heta ji vê dîrokê ez ê vê bêjim kek qehreman di dema serhildana Qamşo 2004 ji wî serkirdeyê emnî yê asayîşa yê muxaberatê Sûrî pirsîn got ev serhildankî pê rabû got partiya Yekîtî û hinek hevalê wê çaxê yê PKK yê got hatibûn ezilkirin ji PKK yanî ew ew rihê kurdayetî dua de bû ku ev her du partî ev serhildan dirust kirin. Yanî ev ser zimanê Mensûra hat gotin. Ji bo ji bo ez ser yanî biçespînim min û yekîtî di demekê de bi rastî jî rejîm dihejand. Lê mixabin ana karê gelekî pasîv bûye ne gelekî berbiçav. Belê. Belê. Dema ku me behsa dîroka yekîtî kir çalakiyên wê kir, ew hemû keda endamê wê partiyê bû. Ew kesên yanî di koma da û di herêma da wa kesê dilsoz, dilsozê pirsgirêka xwe, dilsozê azadiyê, dilsozê rûmetê bûn. Dema serkirdeyatiya wê partiyê ew rêz ji wê karî re, ji wê tehbîr, ji wê kedê re negirtin parçebûn kirin. Ê min wek kesayet ez bi her du aliya re neçûm gelî bira. Dema hevalên me yên ku niha îro em kar bi hevdu re dikin, projektin hatine pêşkêşkirin me karîbû em bigihine babetina bi hevdu re, me karîbû em vê tevgerê ava bikin. Lê mixabin destpêka ku me damezrand û me ragihand qels bû. Kesên me re bûn gelek sedemên we hebûn dûr ketin. Îro em ser bi xwe îtîmada me ser bi me ye. Em diraviya xwe em meselê xwe yên rêxistinî em bê birêve dibin. Me soz daye me gotiye em em alî. Em ne yanî alîkariyê ji ti etrafê Kurdistanî nagirin ji bo beriya me biryara me bi serbixwe bê. Em dixwazin bikin encam me di vî warî de. Û baş me çalakin weke dibêjî ji aliyê babatan û semînaran em baş dixebitin. Du cara hevalê me bi Amerîkayê re rûniştin dema borî de. Em di li Ewropa jî baş hevalê me li herêmê de dixebitin. Li gelek deriya dixin. Lê negihayê wê xehasta ku em bigihin encama bi rastî. Em dibînin gelî bira tevgera siyasî divê bi destek wî bê. Em bînin em bi hevdû ne. Em bînin ku tevgera me bi haceta ku em destê xwe bikin destê hevdû de. Wê kesek ti cara bi tena xwe wê nikaribê tiştekî pêk bênî. Ev eqliya ku ez û ne kesekî dî wê li cem me tune bê. Em her destê me dirêj e. Belê. Ke qahreman yani tu ciyê wek mixabiniyê ye ku wek ku ereb dibêjin komîdiya damia yani tiştekî te dikenîne jî bi eynî weqt jî hêstirê te tîne. Hemî partiyên ku xwe veqetandin ji partiyên dîtir dibê em doza yekîtiyê dikin. Ku ne tu beriya ne tu di partiyekê de bû te xwe veqetanî ji tu doza yekîtiyê dikir tu henekê xwe bikî dikir. Yani heger ez wek kesekî serbixwe Ez dîmena tevgera siyasî kurdî li Sûriye binerim an li Rojavayê Kurdistan bi rastî jî îro ro di rewşek nexweş de nin. Karekî balkêş berbiçav ne. Yanî maqûl e ev qa partî, ev qa hê, ev qa hêz, ev qa komik mirovek wilo dibêje wela vê anêkê nûnerê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Heta ew karîzma, karîzma cem însanê siyasî cem me Kurdê Sûriyê mixabin gelekî kêm an tune ye. Baş em herin ez derfetê ez ez dixwazim ez dixwazim bes pirsivata vê tenê bêjim. Bi kurtî. Em dema ez bêjim yekîtî mamosta. Belê. Abdulbaqî ez nabêjim yekîtiya endîmacî û em herin slogana na ez dibêjim her partiyek her kesî serbixwe her kesî Kurdistanî divê rolek wî hebê. Partiyek mezin piçûk kesayet civaka sivîl, kesên di warê ragihandinê de û kesên di warê rojnamevaniyê de hemî jî xwedî rol bin. Em destê xwe bikin destê hevdû de. Ti care ne bi wê wehda endîmacî me. Tecriba me bi îtîhad siyasî re bi yekîtî re hebû wek yekîtî. Lê em bînin ku her laşê rêxistinî teba tena xwe bê em karin destê xwe siyasî em bêxin destê hevdû de em bigihne encama bi hevdû re. Em ê bi hevdû ne. Bila kes ti care nefirkî hizbekî mezin bê xwe bixê xwedî cemawer an partiyek piçûk bê an xwedî kesayetek bê wê tijara tena xwe tiştekî nekê bê em wek milet bifikirin em wek tevger bifikirin em bi eqlekî cemî emrek eqlekî giştî bifikirin. Belê gelekî spas kek Qehreman bi rastî dem bilez dişe eva saet û nîveke pirsek em ê pirsa dawî bikin mesela ji kerema te re kek Ozan Belê, belê xala me ya sisiyan Erdogan serdana Rûsya dike û li Putin re hevdîtinekê pêk tîne. Kek Menal xwedina te ji vê serdanê çi ye? Gelo gelek babet in an jî bandora wê li ser rewşa Sûrî bi gelemperî û rewşa Rojavayê Kurdistan bi taybetî ji ber îro Rûsya jî û Tirkiya jî îro faktorên mezin in di hundirê Sûriya de rolek mezin dîzin. Xwendina te ji vê serdanê çi ye? Belê, fermo. Xwedê ew xwe normal devê me devê min hinekî sivik ez ê muhawere kim ku zû bersivê jî kê bidim lê di destpêkê de divê hema tu hinekî mecalê bidê min ji ber ku mamosta bi rastî jî kê gelek rewş xweş kir û ez mecbûr im ji ber em di mijarek siyasî li pêşiya xelkê temaşevana diguhdar dikin divê de ez mecbûr im hinek kevira li kaboka xwe jî dim yanî bi rastî jî kê mamosta nayênê te ziman ku pismamê mî Ebdilbaqî Yûsif ew bi xwe bû ku îro Hesen Salih gar devê qûnaxê ku îstîqala xwe bixedimênê û vegerê qiyadîkî weke Hesen Salih bê şexsiyeke bi ser xwe dema ku ji Silêmaniyê vegera Ebdilbaqî û û hat û bi Ebdulsemed Xelefgiro re bi Hifz el-Elqab re û partî ava kir û feqîrê Hesen Salih xapandin û piştre hal û serî wî kirin yek ji encamê ku îro wesif dide her yekî ya xerîb e her yekî parçe dibê rojayê Tirkiye dibê em bi yekîtiyê re ne û bi yekîtiya rêza mala Kurdî re ne mala me xirab û ji vê dawa yekîtiyê em bûne sed û tiştek hizb wellahil ezîm كل احترامي ji mamosta re مع كل احترامي ji mamosta re bes bi şeref gerek em ji vê gotinê fedî bikin şer'a Kurdî re. Ji ber yekî tenê xwezî parçe bû bane û negot ma ez bi yekîtiyê re me. Xwe ez parçe bû zê bi ser xwe kar kim. Ez ê fikrekî nû xulqênim. Ema tehdîden mamosta û xeybûn bibûra. Tehdîden xoybûn. Yekî qiyadêkî di mistewa Hesen Salih de ça'a Kurdî de ayne vî qîmetî got bi îro roj hal û serî hat û îstîqala xwe qet bênê. Em ji vê derbas û qisûran bere efû bikê bersivê piştre çilo didê bere bidê. Ev yekîtî yekîtiyek û ez û em ê kin û praktîk af em hemû praktîk in ma kêş me kevir ser kevir daniye. Kîş me ketiye warê emelî de heta behsa emelî bikin. Em hemû şiaratê berraq in. Nisbetî keko çûna Erdogan û Rûsya berî întîxabata û piştî întîxabata. Tu bi xwe zanê berî întîxabata Erdogan bi Rûsya re gihande 180 derecî. Fikrê qewmî Tirkî, fikrê unsurî li nearata xist dijî Amerîka û dijî Ewropa û dijî Hilfê NATO ev hemî dîayê întîxabî ye ji bo xatirê go heta bigê întîxabata. Giha întîxabata camêr di întîxabata de bi ser ket vêca Niha siyaseta rast û dirust ê xuyakirin bê çawa got ez Swêd qebûl nakim û Swêd qebûl kir, got çawa got ez di Ukrayna de ez mecalê nadim û mecbûr bû jî kê got qebûl kir û û ew leşkerê Ukranî jî kê careke dî vegerandin, mecbûr e li Hilfê NATO vegerê, mecbûr e li siyaseta Amerîkî vegerê lê di e'lamê de dixwazê bidê xuyakirin Nakokiyê Rûsa û Tirka ku hezar berjewendî jî bikevê nav hevdû de û weke ku wa anî ziman û bêgihaye sed milyar dolar ew bazirganî di nav wa de hemî vale ji ber edawetek tarîxî di neqebêna Rûsya û Tirka de heye. Ev edawet ê çawa ê istismarkirin, çawa tê karibê li weter hedat weke divê tê bimeşênê. Îro Rûs di ezmekê de ye, di Ukrayna de bi hacetê Tirka ye. Turk di mişkilekê de ye bi Yekîtiya Ewropa re û bi Amerîkiya re û di sefeqatê xwe de nikarê herê serî bi hacetê Rûsa ye. Du dijmin jev re dost in, ne bi rastî û ne bi dirûstî. Milefê Sûrî wa digihêne hevdû di deverna de, wa dûrî hevdûyê di deverna de, lê bi nîhayê Qerar ne qerara Rûsya ne goz Rûsya biçûçik bikim, qerar ne qerara Tirkiye ne goz Tirka biçûk bikim, qerar qerara emsam ji Washington tê standin, şa'a men şa'a û eba men eba weke camêrê Yasir Erefat got yişrib min nar Xezze, talî tiştê got muxetetê tê kirin ser erdê Amerîkî yê pêk ênin, ne welahî yenê yenê roblê Rûsî ne yenê Sînî. Qerar qerara Amerîkiya ji niha heta kêmay elel bedel meîd got ku bêjne te got heke ne sed sal wê pênceh sal e, siyaseta Amerîkî û û Îtîhad Ewropî pê re ê Şerqul Ewsat de birismên ew ê meşê û tiştê di elamê de guftûgoyê de gotin ne ribek ji tiştê got berî niha di rastiyê de Erdogan û Potîn ser yek tiştî negihane hevdû, ser yek tiştî levdû nekirine, tiştê wehîd mesela genim jî bû di mesela genim de jî got Potîn got em belaş dişênin beynema Deh ji sedî nagihê feqîra, not sedî digihê dewletê zengîn. Ev meselek elamiye ne zêdetir û saet xweş. Saet xweş kek Menal ne li gel min. Lavrov çi digot berî sê roja? Got bela hebûna Tirkiya li Sûriya şer'î be. Ew jî bi çi rengî divê lihevkirinek di navbera Tirka û rejîma Beşar el Esed çêbibe da ku jê nexwaze her tim derkev û tînin ziman jî dibê bela tîfaqek peymanek nû çêbibe. Yani eger ew peymana Adana hebû sala 1998 kare ew peyman nû bibe bi rengekî dîtir Tirk dîsa li wê xakê bin bi rengekî şer'î lê belê ne wek dagîrker. Gelo ev ev mesela hanêkê tu çawa dixwîne hatî munaqeşekirin di hundirê vê sûçî vê civînê de? Gelo wê herî qurban di irfê mezê qurban di irfê siyasî de Tirkiye bêçû lawa heke difikirê weke lîwa Iskenderûne û Kîlîkya wana û heke îro roj te trîkê dikê menatiqê de di Efrînê û deverê dî Tirkê de û destê xwe Idlibê de ke di merahilê pêş de qebûl nabê. Yanî heta ev muxalefeta ku îro li gel wî na yanî çi muarada Sûrî bê ev muarada ku xwe şerîf dibînê yanî qismê şerîf tê de qismê ê çawa qebûl kê ku parçek ji erdê herî. Wextê ku na heqê Kurda tarîxî ye nadê ê çawa qebûl kê ku erdê di bin dagirkeriyê de bê ku îro menatiqê wê herî esasî di bin destê Tirkan de ne. Yanî evna ne mebdakî siyasî ye. Ema qewet rola xwe dimeşênê, wext rola xwe dimeşênê, rejîma Beşar ê kengî wextê Amerîkî ê wê hilênin, Rûs zanê ku bêya ta wî karê bi Amerîkiya re îtîfaqiyata bike, karê bi Ewropiya re bike, lê bi Tirka re nikarê bigihê dawî, ji ber ava îtîfaqiyatê wan heş in. Îtîfaqiyatê wan ne qerar xwediyê qerarê ew in. Ne mesela Erdogan derkevê bê li dijî Îsraîl in û derkevê not û şeca'a Îsraîlî got sîngayî ve hatiye kirin. Qurban. Evna ne dewletê esasî ne. Îran Tirkî ne dewletê esasî ne. Ber kes xwe neqatênê. Qerar dewletê laibê mezin hene. Ew lê got qerarê din. Bê çawa Îran û Tirk û Ereb bi me dileyzin weke grûp, Dewletê mezin jî va dileyzin weke grûp nava xwe de. Siyaset ev naye. Siyaseta rastî ya ku tê rismandin di metabxê de. Kek Menal, bê guman yanî ew mesela eger tu berfireh bilê bineran stratejiya pêşerojê. Rast we gotin bê. Bes îro em ser tiştên yanî biçûk îro em cîran in bivê nevê nagê. Sûrî û Tirkî cîran e. Divê çareserkirinek hebe. Ev mesele tê danûsendin ser çê dibe. Wekî dijî yanî Keko bes bibûre nuqtek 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 şaştîk divê dê de heye. Yekî ji min daniye gotiye la tuzawid ala Hesen Salih. Ne Menal Heskoyê muzawide li ser munadilekî min wesfê wî da. Min got ew gihandine vê qonaxê şêx il munadilîn li cem Hesen Salih û cihê îhtiramê û siyasetmedarekî mezin e ne ez ê gote min ne min got bê çil serê wî kirin qurban hizba wî na ji vê yekîtî û yekîtî û parçebûna çilo kete lîstika de qurban ez ne ne heddê min e ez hicûmê biçême ser kesekî şexsiyeteka weke Hesen Salih qurban ew ê got nivîsandiye bere gotina xwe paş ji xwe re bihêlê qurban. Ne me jî gelkî fokus ser nekir ji ber xelk azad in. Na gotina Hesen Salih ji vir re xweş ber na ne şexsê Hesen Salih ez hicûmî bikim. Bê guman te tiştekî pozitîf ser got wî belkî şaş fêm kir ji ber vî hawî oha nivîsand. Ka em ê herin cem kek Qehreman. Kek Qehreman dibêjin Estana nema yani dibêjim ev nuqte jî hat gengeşekirin navbera Erdogan û Putin No ka alternatîf çi ye? Bedîl çi ye? Wê çawa çêbibe? Hin dibêjin naa, divê civîna Sûçî ya dawî Erdogan û Putin li ser Ukrayna gelkî ştexilîn, ser mesela tîcaretê, li ser mesela siyaseta NATO, mesela Sûrî bin piştguh kir Erdogan ji ber îro ro mişkilê Tirkiye hanin yê hundirîn nema guh dide vê melefa Sûrî û nema jêr derde ku ew û Beşar el Esed li hev werin ji ber wî Erdogan duh an îro di kongereke rojnamevaniyê got ku em çendî gava bi alî Beşar didin Beşar ji xwe guh jî nade me û Îran digel ku Îran ketiyê ser xetê û Îran jî dixwaze ev mesele çareser bibe û nakokiya navbera Tirkiye û rejîma Sûrî lê belê destê xwe jê şuştinin. Tirk îro ro mişkilê wê henin. Ti vê hemî dîmenê tu çawa dixwînî? Belê ez li ber kongrê we rojnamevanî bûm. Ew gotin Putin teekîd kir ku ew beryarê Dengê xwe wilo nêzîkî xwe bik dengê xwe kê hildi bihildi ji kerema xwe. Belê Ez li ber kongrê wayê rojnamevanî bûm. Putin erê kir ku ew hesasiyeta Tirkiya ji bo rewşa Sûriya em ê bi çav bistînin, beryarê Astana em ê we îtîmad bikin, em ê we me bingehîn ji me re ji bo têkiliyên me bi hevdû re ji bo rewşa Sûriya. Ev got lê ez Bi rastî Erdogan nikarîbû ti qizinca ji Putin bike ji bo rewşa Sûriya, nemaze di bo deverên Kurdî de û destwerdanê wî wek berê hûn zanin projektê Amerîkî bûye sedem di wecihê wî de û piştî şerê Dêra Zorê û li çawa destwerdan Menbicê de ew kesê çekdarê opozisyonê yê bi ser îtîlafê de kesê xwefiroş çawa gur kirin şer di aliyê Til Temer de, di aliyê Eyn Îsa de. Erdogan şikere jî got di kongrê xwe de yê rojnamevanî de got em alîkar in bi gozên Ereba re ê ku îro dixwazin xaka xwe vegirin ji destê Qesedê û ser mesela terorê û meseleyê wilo diştexilî. Hûn dizanin Îro çavê wî ne hema li Minbicê ya, çavê li Helebê ya. Ew meyzênê li tabloa siyasî îro Sûriya berê wê ne li çareseriyê ya. Ev biryarê navdewletî çareser bibin, nemaze 22 54 û civaka navdewletî wê mecbûr bibe wê çareserek siyasî bibîne ji vê rewşa aloz re. Rewşa alemê gelek nexweş e û ew xwepêşandan roj bi roj gur dibin seranserî Sûriya. Ewa ti cara bawer nedikir ne rejîmê û ne milîsiyên Tehranê û ne rejîma Tehranê û ne Tirkiya ku gelê Sûrî careke dî rabê bi slogan bi rengî aştîxwaz behsa rûxandina rejîmê bike û dûv azadiya xwe û rûmeta xwe bikeve wek Swêda û û fere dibe û dera û derê dî. Ji bo vê Erdogan dema bişkere dibêjî ez. Piştgiriya Hozan dikim û ez piştgiriya Tirkkomana li Kerkûkê dikim. Ez ti cara jî rewşa Kerkûkê çênabe ku îro kes destê xwe bixe tê de û ew dizanê ku teedariyê dibin. Û ez dixwazim vê jî ji we re bêjim, ew bînime bîra we girî bira. Ew deverên ku îro dibêjin ji bo made 140 ê ku pêşmergê dêrîn, pêşmergên hêja rihê xwe, xwîna xwe di ber de dirêj kirin waciha DAIŞ de îro roj bûye yanî ji heşd şîî re û ji destwerdanên Îranê re û Tirkiye jî û dirê dî re jî ev kesên ku îro û ew aloziya di Kerkûkê de û derdorê de hemî derara peyda dikin ji bo xatê têkçûna Herêma Federal ya Kurdistanê ya hûn zanîn nakokiyê navbera Yekîtî Niştîmanî Kurdistanî û Partî Demokratî Kurdistanê jî zor in û ew rewşa we aborî û girêdanê we Bexdayê re ev rewşa han a Kurdistanê hemî Tirkiya li ber çav deynê û wek dewletek yanî dagirker ji beşê mezin Kurdistanê re naxwazê ti çareserî ew ti pêşketin ji bo melefê Kurdî hemî parça de çêbibê. Ez dixwazim pêş were bêjim û baş ez tablo dixwînim dema ku Erdogan û Putin û rejîma Esad û Îran li hevdu dirûn Astana de wek mafyata wek kesên îsabat kesayet ew elaqatên pêwendiyê wa heta demekê bi Trump re jî levhatin dikirin ew muqayadat dikirin tişt dane bi hevdu di herêma de Rûs Tirkiye berî demekê ew ehdasiyat qiyatkî mîtê wan di Edlib de kesên ser grûpa Tehrîr Şam kesên Qewqazî bûn deh kesê ji wan ser kirdayetê ku îro Cebhatun Nusra bûn bombebaran kirin dixwest û muqayadakê bike bi Rûsa re ji bo wilo jî şer gur kir aliyê sînorê xwe di deverên Kurdistana Rojava de. Lê Putin rewşa wî û ji bîr nekin Tirkiya deriyê vekirina ambargo ambargoyê li ser Rûsyaya ew uqubatê ser Îranê berî 10 sala wes wek tranzît Tirkiya ji wara deviya ji wara divekê û alîkara bi wara. Lê îro Ewropî jî û Amerîkî jî çavê wa vekirîne dizanin çi çê dibê û rewşên di herêmê de gelekî aloz in û naxwazin Tirkiye ji destê wa herê wek endamê NATO lê şerê Okranya û ev gengeşa di navbera Sînê de û tiştê dibê di seranserî herêma Rojhilata Navîn de û alî Efrîqya de wê bi rastî şerê Ukrayna wê hemî li ser wê mînê yanî. Rûs îro Rûs tîne istinzafkirin yanî Rûs îro paça herî mezin dideynin di vê şerî de û şer wê nesekinê illa wek dewletek fîdral jev bikevê. Rûsya îtîhadiyê îhtîmala jev bikevê. Ew çeçaniyê we behs kirî bibine xwedî dewlet piştî go do dayif kuştin û kesên şoreşger û kesên netewîxwaz ê şeşanî kuştin ev kesê sîxurê Rûsa û Putin îro hukm dikin. Belê gelek spas kek Qehreman vayê hevalê me Doktor Cum'an ew jî te diçespînê dibe ti carî ne Rûs û ne Turk çareserkirina siyasî li Sûrî peyda nakin her wir problema ji xelkê wir peyda dikin. Em ê xala xwe ya dawî gelî camêra ji ber dema me jî hema ber dawî hatiye. Em ê bi kurtî bersiva xala dawî bidin û em ê xatirê xwe ji hemî kesên temaşevan jî bistînin. Xala dawî rewşa xelkê Rojavayê Kurdistan li hundirê welat wek hûn tev dizanin yani xelk taybet yani gerek herêma me aram tê de hebe, pere tê de henin, xelkê wê baş xwedî bibin, karbe av tê de be, ew xedemat yani ji bo xelkê gerek hertim peyda bibe. Lê em dibînin koçberî di vê dema dawî zêde dibe. Yani çima çima zêde dibe? Her wekî din jî gelek gef û gef li xelkê tê kirin çi kesên çalak be çi kesên rojnamevan be got xetekê duwa ser. Rêveberiya Xweser dinivîsîn yekser wî digirin dixin hepsa de. Yani xelkê me çima bi vî rengî xwedî dibin? Hûn wek du siyasetmedara çareserkirin çi ye? Em ê çawa karibin xelkê xwe li hundirê welat biparêzin? Kek Menal Hisko derfet ji te re ye. Zanê qurban bi rastî ji ber ku wext jî kê gelekî derbas bû û bû te wek gotî em temaşevanê xwe jî kê aciz nekin. Pêca hema bi kurtayî ez ê ji te re bêjim hewce nake ku em li ser bisekinin. Yanî rewş gihaye heddekî bi rastî jî kê êdî ew bijî ji wî însanî re ê ku karî li ser erdê bijî. Dema ku refta nan berê 12 bûn bi 500 bû îro 10 nan in nêzîkê kêmî di kîloyê bi 1500 î bê. Vê cama li cem xwe di matematikê de hesêb ke bê însan ê çawa bijî. Ev yek ji rewşê ku biraderê me hatin selatdarî û îdare ava kirin û ma demokratî û xêratê me çûne ji deverê dîtir kê re û deriyê hicrê li cem me vekirin Kurd derveyî sînora kirin û birader di mala me de umma demokratiyê li ser hesabê feqîr û feqîrê Kurda pêk tênin. Li ser xwîna Kurda em îro yekîtiya gela ava dikin û bijî yekîtiya gela û feqîrê Kurd ne xema heke li ber piya jî herê. Çareserkirin çi? Çareserkirin ne kek. Nerîna te çareserkirin çareserkirin bi rewşa Sûriyê giştî ve çareserkirin êdî nemaye gotbêj ez ê çawa li deverê Kurdî çareseriyê bibînim. Heke em behsa deverê Kurdî û birçîbûnê bikin em ê behsa grûpê Tendira û îro di Efrînê û Darê Zeytûna û gund û mistewtenatê têne avakirin. Ew ê behsa Kobanê bikin ku gereke bibe mithefek ji dîrokê re. Çareserî mate çareseriya Sûriyê bi giştî û ji bo em demîrê xwe jî kê li ber çavdêrin. Gelek bajarê Ereba jî kê û îsanê wan jî hemû wêran û talan bûne. Heke milyonek Kurd dervder bûbe, 11 milyon Ereb jî kê ji gund û bajarê xwe derketine. Ji ber vê çareserî êdî çareseriya giştî ye. Çareserî bi helê hela dawî ve girêdayî ye. Ji ber helek ji bo Kurda tenê ji nû re nema dadikeve ser erdê Kurban. Hel di çûna rejîmê de ye, di hatina demokrasiyetê de ye, di guhertina destûr û eqliyetê û zêhniyetê de ye, di hukmê lamerkezî de ye, di Sûriyeke demokratî, teedidî, federalî. Çixa em feqîrê Kurda te dît em ji tirsê biraderê me yê Ereb û şofînî û rastî ji me aciz nebin, em Sûrî ne. Di rastiyê de em Kurd in, Kurdistanî ne, em xwedanê Kurdistanê û dîrokê ne. Roja ku firset ji me re bê hingî em jî kêmê wesfê xwe din. Lê îro em Sûrî ne qurban û hela Sûrî, hela Kurda ye û hema hela Ereba ye û hemû pêkhateyê diya. Belê, gelekî spas kek Menal. Kek Qehreman, îro ro dolar yanî em bêjin 100 dolar dikin milyon û 400 hezarê wereqê Sûrî. Taban ev rewş li hemî Sûriyeyê. Li herêma me pere henin, petrol heye, zîraet heye, genim heye. Eyn rewşa Cezîrê wek rewşa Şamê ye. Çima? Yani ev rewşa Şamê em fêm dikin. Erê dewletê jî lê berê pere pêr nemanin. Gelek aloziyê wê henin, alozî li cem me tune nin û rewşa me Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji rewşa Erebê Şamê Helebê pîstir e. Bo? Belê min dixwest ez jî behsa wê bikim. Ji bo çi te kerem kir te got berî min pirsa xwe da. Dema ku herêma me a roj Kurdistana Rojava û çi bînê de Hinkî dengê xwe hildekek qehreman migrifonê bo xelkê Rojhilatî Ferat yanî ew herêma di destê Amerîkiya de û îdara rêveberiya xweser de dewlemend e, petrola xwe, bi gaza xwe, bi germê xwe, bi hemû alavên jiyanê. Û çima sebeba sedema esasî ew e ku ti zelalî nîne û ya di diwa kesek nizanê fesada ku dibê bi çi rengî dibê ya sisiya beryar beryarek hizbiya yanî rêveberîk cîhetiye ya ew cîhet jî bêhtir yanî tiştên ne zelal tê de hene wek kesayeta wek kesê ku îro yanî ne diyar ser ew yê biryarê distênin kesê ku îro muwezif ew in di wa cihê de hêviya miletê Kurd ew e ku ev gendelî û ew fesad ya Rêveberiya xweser. Ya rêveberiya xweser xilas bibê, ev dewlemendî û diraviya ku ji petrolê tê werê belakirin ser civaka Kurd, civaka herêmê tevayî Kurd û Ereb û Krîstiyan hemû miletên deverê. Û hûn zanin ku rejîma Sûrî di wê çarçewa xwe ya emnî de aliyê UN alîkariyê ji wan re dike û di rêya UN re alîkarê gelek malbata ya ê kesê alîgirê xwe ve lê lê ne ne bes e kesê muwezif ew kesê meaşê xwe dişixulê li cem rêveberiya xweser ew tenê ne bes e ew diraviya gotê û herdemê bêjin wele fulan yê nas ew bi rengekî û wele pere revandine û meseletê ev meseletê wilo hatine anî dobarekirin û sêbarkirin ev rewşe ha naçê serî ya baş ewa rêveberiya xweser destê xwe bixê destê meclisê de berê tevgera bibûrin tevgera siyasî tevayî de ne meclisê tenê û kesên serbixwe û kesên xwedî rol ya rola aborî û kesên pospor ew dikaribin hilbijartina çêkê di vî warî de karibin çaresiyê ji vê pirsgirêka aborî re. Rewşa aborî dihêlê ku kes penaber dibe, demografiya herêmê tê guhertin û kesê ku îro maye jî poşman be heta wek ku îro çima maye hundirû dema em li li va vîdeo hate dimeyzênin gelek nexweşî heya û xort û keçê me hemî li va sînora têne kuştin û têne talankirin û hemî di ber destê va kesên xwedênenas re yanî têne talankirin. Em wek miletê Kurd heke em bixwazin em rêveberîke saxlem ava bikin heta em ê hereberiya xweser divê em muraceekê ji xwe re çêbikin sîstemekê ava bikin sîstemek aborî ji bo berjewendiyê gelê Kurd ji bo pariyê devê wan ji bo xatirê kehreba û nan û hemû alavên jiyanê. Ne ji bo slogana û sûreta û meseletî û ev miletê Kurd va tişta têr bûya. Dema ku îro yanî ev petrol baş e tu tê Dêrazorê de şer dikê û tu parastina nefta Heqil Umer dikê wê wa golê petrolê dikê û wa û bingehê xazê dikê gazê dikê ji bo çi û xortê Kurd rihê xwe û keçê Kurd ber berê çi dana Ew aborî ne hema dê û bavê şehîda ku mihtacî tiştekî bibin. Lazim e serfiraz bin di jiyana xwe de, serbilind bin, bi rûmet bin. Zarokên wa şehîda, bav dê û bavê wa şehîda, miletê Kurd ê ku piştgiriya we kirî, hûn ji bo çi wa kesa yanî bi haceta tiştê xwe yê roja nedibin? Belê. Tiştekî ne baş e, kirêt e. Ez dibêjim ne wek şîret e ez dibêjim divê projek hebê kesê ku spor bi sedan miletê me Kurd di va tişta çalak e û zêrevan e di va tişteka. Belê, belê. Ji bo çi hûn wana qedexe dikin, ji bo çi hûn mena dikin, ji bo çi jiyana siyasî îro tê qedexekirin? Ev piştgirî ye ji me re. Piştgirî ye ji wa re jî, ji rêveberiya wa re jî. Di muhasil encamê de yani. Belê gelekî spas kek Qehreman em ê komentara dawî bixwînin ji we re ji birader Mihemed Seîd İbrahîm silav û rêz bavê Rûdîre dibê طالما الإدارة ترتبط بأجندات خارجية فإنها لن تتمكن من تجاوز السلبيات في حياة المواطنين إذ يتعارض مع مصالح أصحاب الأجندة. Bi Kurdiyê dibêjim ji ber xelkê me yê Bakurê Kurdistanê ji li me dinerin, dibê ji ber ku rêveberiya xweser hatî girêdan bi ejindên ji dervî wa ji dervî yani bi dewletên dî hatiye girêdan tu carî nikare wan astengiyê li cem xwe çareser bike ji ber li dijî berjewendiyên wayî wa ejindayê û berjewendiyên rêveberiya xweser e. Wekî dijî xwişka me Fatma me vê jî bixwînin. دبي الحل عندي هو هو لو كان الأمر بيدي لاستبدلت الحركة السياسية الكردية الحالية كلها بقيادات شبابية جديدة. Bêguman dibêjin yanî serkirdên tevgera siyasî ya Kurdî gerek em ev kesên xitiyar wek min û kek Menal wê dî bidin alî xorta têxin şûna me. Bêguman yanî divê xort rola xwe baş bilîzin tiştekî gelekî giring e xasen xortê me îro ji dervê welat çêbûnin li hundirê welat mentalîtêtek wa nû heye karin tevgera siyasî biguherin karin tiştekî baş bi dest xînin. مطلوب من الكرد أن يطالب التغيير لمشروع الإدارة الذاتية بێگومان دکتۆر محەممەد تەماشەوانی هێژا ئەماتن داویا خەلەکا خوا سپاس گەلێکی بۆ هێژا مەنال حسکۆ ژ بۆ هێژا قارەمان مەرعی کو بوون مێوانێ me û spasa spasiyek mezin ji bo we teva ku ev komentarên xwe hêja we nivîsandin û xeleka me dewlemend kirin û spasiya dawî jî ji bo kek Ozan yê ku li backstage. Eva du saet bi me re ye û vê xelekê bi birêve dibe. Spas û şeva bimîne xweş û bimînin di xweşiyê de. Şeva bimîne.